Xizmet yanî weke yek weke yek riyada bike, weke yek diktor, weke rek yek riyada bike, sporê bike, piştre bisekine helke helk pê dikeve. Helkeşî gêde em tibên dibe. Eynî wa semptoma dibe. Belê. Besewa mudeteke dirêj ew bû jî paşê zidbê takîf nê nefesê wê çaxê yani pêş de çi ser nexweşê e çi bibe nefesê were qutkirin û were signandin yani e bibe û biksîne bibe û biksîne mesela em bên hana. Belê. Ez ê biçim cem Diktor Diktor Abdulxenî. Diktor baş e. Diktor Hikmet behsa hinek îşaretên wê kir yanî tu dikarî bi wan îşaretan pê bihesî ku ew nexweşî heye. Lê meselen yek çawa dikare yanî bizanibe ku ew korona ye. Yanî hinek nexweşiyên din jî hene nêzikî wê ne. Meselen xwêdan e, qirik şewitandin e, kuxuk e meselen. Çi zanim yanî nefesa te problem tê de çêdibe, danûstandina nefesa te û lêdana dilê te edî ne normal dibe. Tê çawa bizanibê ku ev ne înfluenza ye, ne grîp e, ne germayê ye, ev korona ye. Bi xwe nexweşiya korona bi îtîbar nexweşîkî nihe. Taban berê jî ev nexweşî hebû nexweşiya veyrûsata wek bi înfluenza û ev cemed ma cemed çêdibû. Ferqa wana taban carna jê me re nikare ferq bike gelkî. Bes tiştin hene di korona de belkî bêtir xuya ke di înfluenza a adî xuya nake. Wek heraret di korona de eretkî esasî ye. Bêtir ji înfluenza. Ev teab û wilo laş gelkî dêşe ev jî di korona de bêtir e. Meselen kuxuk, kuxika wilo eşkê di korona de a di kuxika ne wilo yanî tu bêje eşkê. Ev bêvilherikandin û pişkandin di korona de kêm e. Di înfluenza adî de û înfluenza ev ê ji bo ser cemedê Evana bêtir hene. Qirik carna wilo ew jî wek bê îhtîqana bel'ûm çê dibi di di korona di kêmtir e ji înfluenza adî de. Û dora înfluenza adî dikaribê bêtir zûtir rehet dibî yanî. Û a korona ta yanî ew jî teban rehetbûn heye yanî tê de nisba rehetbûnê dikaribê 97 sedî heye. Bes aradên carna îca wek dibêje digê merheleyan em jê re dibê pneumonya zatriya ew tetewur bêtir çêdibe û halet piçkî wek dibêje dire bi pêş de xasen cem nexweşê ev ê bi emir mezin ê şekir ware ê dext ware ê dil ware ê menaeta wa kêm e evana bêtir cema xwe ya dike. Bes destpêka wê divê çi yanî çi eredkî sîngê çêbû sewa in Heraret be, kuxuk be, pişkandin be, yek bihesibîne ino korona ye wek bê heta yesbut el eks. Baş e doktor hinek pirsê xelkê hene. Pirsê xel doktor Emran hazir nebûye lê wê hazir bibe doktor Emran. Doktor Emran hazir e. Doktor, doktor dixwazim vê bizanibim berî biçim ser pirsê xelkê ji ber ku hîn du saet li pêşiya me hene. Ev ev vîros ev vîros zindî ye? Mesela ev vîrosa ne zindî ye. Di canê mirov de çi çawa xwe zêde dike? Yanî dema derbasî canê mirov dibe, çawa ev vîros zêde dibe? Çawa dikare bibe bi milyonan yan jî bi milyaran? Sual ji min re ye ji Doktor Emran re ye? Berê Doktor Emran ji te re ye ev pirs. Baş doktor doktor ne hazir e lê tiştek nabe doktor ez wê pirsa ez ê wê pirsê ji doktor Emran bikim lê pirsa din ji min re zehmet nebe hinek pirsên temaşevanê me bînin ser ekranê eger îmkan heye pirsên we ez dixwazim pirsê Muhammed Mislim bîne zehmet nebe bîne ser Bîne ser ekranê pirsê mîvanan yan jî temaşevanan. Muhammed Mislim dibêje, Diktor, kesek eger carekê bi vîrosa korona ket, riz, yanî jî rizgar bû, rehet bû, hate dermankirin, careke din pê dikeve? Ji min re yine. Belê, belê Doktor Abdulganî. Wela ev nexweşî teban bi îtîbar tişkî nihe yanî hîn destpêka wê bes el exleb yanî wê rehet bibe û el exleb pê nakeve. Çima? Leno ev ضدê vê ne çi nexweşiyê veyrûsî bin exlebê wan ev wek menaetkê çê dibe ecam em jê dibê antîbody ensab ضدiyê çê dibin. Fe piştî fetrakê welew pê bikev jî ev îca wek dibê haris in hene ev jî ev ecsan dıdiyê karin qedayê ser cirsûm bikin. Yanî fe galîben carik di yanî pê nakev û pê kevi jî yanî mumkin e eradin besît bi negê merhela xeterê û tirsbûna ewa weka ewil wê tune bi. Ez ê biçim cem Diktor Hikmet. Diktor, hûn xelkê Efrînê ji xwarina tûj hez dikin. Temaşevanekî me pirs kiriye, dibêje di Instagramê de pirs kiriye, dibêje xwarina tûj rê li ber vê vîrusê digire? Weke meselen xwarina bîberên yan jî îsotan? Bîber îsot hewna tîşke menaa kanî zêde bikin. Menaa bes dema zitî vîrusê nikane tîştî bike. Menaa bes ê tewre menayê tewre baş vîtamîn C ewe di lîmûnê de heye, di porteqal de, di sêvê de, di kîvî de bes lîmûn ê tewre baş e. Lîmûn menaetê çê dike? Xwarinê din jî wicûd giwesas menaa kêm bû Menaa kêm bû ev zêde dibe. Mutasyonê vana yanê. Mesela ji ewela min niha pirs kir te got ji yekê ço zêde dibe. Ev sebebê vê yanê ew ke wekî em bibin mîkrobî ke eyn bakterî jî wane. Yek ji yekî ew întrîklong yanê Ew ê gende bi xwe xwe zêde bine. Bi xwe xwe çê dike ev vîrus. Ganek zêde bû zû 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 pir dibe. Erê zû zû bela dibe û zû ede jî zû pir dibe. Yani tu tê bihesibînî da em bibin ji yekê se kada di midetka kêm de bi hezar bê. Doktor ev bi xwe xwe zêde dike. Ev dema ku xwe zêde kir Doktor Hikmet. Erê bi xwe xwe zêde dibe. Li cihekî dimîne yan jî belav dibe di canê însên de? Na ewa ewa di wî cî de wextê zêde bû tevî êkê belav be di wî di wî mintiqê tenê de namîne. Mesela kete li ewê kete sîng qirtikê di qirtikê de çîçkê zêde dibe hêdî hêdî bes gi kete ewê kezevî spî di wê derê zêdebûnê gîn hînekî zêde bibe. Çimkî kezevî spî ewê gînde zêde ye. Mesehê gînde zêde ye. Ne wekî qirtikê ye. Doktor hinek hinek mîvanê yan jî hinek temaşevanên me hinek pirs kirine. Lê berî biçim pirsên pirsên temaşevanan xebereke lezgîn heye li ser ekranê Rûdawê jî hûn dibînin. Serokê Amerîka Donald Trump pîrozbahî li Serok Nêçîrvan Barzanî kir. Nameyeke Serokê Amerîka Donald Trump ku bi munasebeta cejna Newrozê nivîsandibû Gihîşte destê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî Donald Trump di peyama xwe de dibêje, Birêz Serok, bi navê gelê Amerîka hêviya Newrozeke xweş ji bo we û gelê Kurdistanê û Iraqê dixwazim. Me bi hev re li dijî DAIŞ'ê gelek destkeft bi dest xwe ve anîn, gelek serkeftin çêkirin û em bi hêvî ne ku derfetên nû Li pêşiya me çêbibin ji bo ku pêwendiyên xwe yên aborî û emnî li gel hikûmeta we, hikûmeta Kurdistanê bihêztir bikin. Li gel rêz û silavan Donald Trump her wiha piştî nameya xwe Serokê Kurdistanê jî ragihand ku ew bi navê xwe û bi navê gelên Kurdistanê spasiya xwe pêşkêşî gelê Amerîka dike û diyar jî kir ku Çavê wan li wê yekê ye ku pêwendiyên li gel Amerîka di dema pêş de bihêztir bibin. Ev jî xebereke xweş bû di demeke nexweş de, di dema korona de doktorên hêja, temaşevanên hêja tiştên wiha gelekî xweş in. Pêwendiyên li gel Hewlêrê û Washingtonê jî çiqas bihêz bibin ji bo her çar perçeyên Kurdistanê jî destkeftên mezin û gelekî baş e. Doktor Ebdixenî kesekî din, temaşevanekî din li ser Instagramê pirs dike, çima heta niha derman nehatiye dîtin? Yanî ji 2000 ji dawiya 2019 de dest pê kiriye heta niha meselen îro temaşe dikim bêhtirî 21 hezar însan li dinyayê bi vê vîrusê mirine lê heta niha derman nehatiye dîtin. Sebeb çi ye dibêje? Walla bi îtîbar nexweşiyekî nihe û veyrûsat bi şekil am yanî veyrûsat heger tê bêre veyrûsa AIDS yanî zû de yê kevn bi sala yê ev hetana ti derman jêr nedîtine gelek veyrûsat hene derman ji war nedîtine û evaya em heta welew nebûyî yanî di sê mehê vî nexweşiyê yanî Dermanên taban hene musaid in bes ne îlaca new'î ye ji vê nexweşiyê re. Em îtîbar dikin hîn nihe welew du meh, sê meh, çar meh jî nihe û îlac mumkin e gelkî jî bitewile yanî. Û veyrûsat bi şekil am îlacatê wan tune ne yanî. Heta veyrûsatê mumkin e loqah çêbibe yanî. Bes ke îlac û ji nexweşiyê re tune. Îlacatên hene didin wek ev dermanê melarya, Ev jê dibe klorokîn, hîdroksîklorokîn ev ana didin bes ne ku îlackî yanî wek bê musbet e ew new'iyê ji ji vê nare. Bes ana wek bê emel heye gi ino loqah kê çêkin. Loqah jî ew jî mumkun e bitewile bi meha yanî ne şixulê rojayî. Fa ji ber wilo ana çima xelk wek bê ji dinya û alem giş parastin, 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 wîqayet yanî Kêş wexta ki zanîbana dermanêk tişt dikey belkî ev îhtîmam tune baya yanî. Fe ev îhtîmama wilo zêde ji bo çem gelkî dirakizînin ser wîqayetê, ser parezbûnê, ser ji mal dernekevit ber îlac tune û îlac nexuyayî wê çê bibe ew çê nabe. Fe îlaca mezbût çi ye ki yek ana vê fetrê ji mala xwe dernekeve di malê bimîne yanî bi kêmanî va 14 15 roja Tehemul bike. Heta ki hinkî em bêjin yanî înhîsar bibe ev fetra hedanê here yanî. Doktor Hîkmet, temaşevanekî me pirs dike, dibêje jina ducanî eger pêkeve, Mesûd Elî ye navê wî li ser ekranê jî xuya ye. Jina ducanî eger pêkeve tesîra wê li ser zarok jî heye, zarokê di zikê wê de? Di zikê de îhtîmal li zarok nere bes nefesê wextê ku oksîjen nebirse kezebê spî ku kar nekir hîpoksî vêr çêdibe yanî oksîjen di xwînê de kêm dibe wê çaxê tabî zirarê kêm li zarok bibe. Bes dîrekt na. Dîrekt ser çê nabe. Baş e. Jina ducanî, doktor ji bo ji bo jinên ducanî ev pirs gelekî girîng in ji ber ku yanî li hemû derê xelk me temaşe dikin û yanî hez dikin bi rastî em pirsên wan hûn bersiva pirsên wan bidin. Bêhtir muerad e ji vê nexweşiyê re yanî ji ber ku jin dema ku ducanî dibe yanî hemû hormonên wê têne guhartin. Dikare zêde Yanî zêde amade be ji bo ku ew vîrus derbasî nava canê wê bibe? Hewna jî hew na id ekseriyet yanî mueredî vî îşî şî salî şûn dane. Id nexweşî di kevin vir henî id yanî muzmîn wekî rebû ew ê bronşît yanî îltîsa em dibên îltîhabê borî di nefesê Dirêj, yanî ji mêj ji mêj vê re îltîhabenî, di cixara vexwarinî, di alkol vexwarinî û di pir qelaw di qelaw gi ew nekirine. Welaw cam be jî riya de nekiribin xwînê wana re naşewle. Dewrê xwînê di qelaw de ne wekî merî can. Merî can ew di tamarê di xwînê hîn ew in. Hîn baş kar dikin. Bes qelaw bû di nav wana de xwînê wan hîn ew jî zêde ye, kolesterol trigliserîd zêde ye. Erew demîn şihûm silasî ye û kolesterîn va. Wextê gavna jî zêde bûn bi qelawbînê dewrê damewî dewrê xwînê kêm dibe, tesîrê wana hîn zêde bibe. Û ew jî wanê bi can jî ew jî gereke pir diqet kin çi menayê wana ne wekî ew ê wana hormon gî tê qeyrandin di wicûd de. Doktor Ebdixenî min xwest vê bizanibim yanî berî berî werim cem te Doktor Emran hazir e hevalên min dibêjin Doktor Emran dengê min tê te Doktor tu dereng hatî lê bi xêr hatî baş bû Doktor min xwest min xwest vê bizanibim kesek bi navê Eyaz Mihemed dibêje di havînê de dibêjin ev vîros tune dibe yanî Vîros, dijminê vê vîrosa korona germayî ye û germayî hat edî vîros namînê, rastiya vê yekê çi ye? Baş. Dest xweş bi inşallah. Em neweşî spasiya çenala. Rûdaw dikin çenalek cîhanî ye û serbilindayî ji me hemû Kurdan re û em xêrhatina birayê xwe Doktor Doktor Hikmet û Doktor Ebdulxenî û hemû xebatkarê Rûdaw û hemû miletê Kurdistan hemû perçeyê Kurdistanê. Belê. Ez tê derfetê bidim me ez pişkî qala vîrûs bikim wala em rasin em. Na doktor me edî merhela merhela vîrûsê derbas kir. Lê hez dikim em behsa edî ji cihê ku tu hatiye em dest pê dikin dewam dikin. Dixwazim vê bizanibim. Meselen germayî dibêjin. Meselen ji bo wê yekê jî heraretê kontrol dikin. Yanî temperatora canê mirov kontrol dikin. Eger bi rastî germayî hat ev vîrûs namîne? Ewa bi nisbê vîrûs, bi îtibar ev feyruzeya bi nisbê ji me re vîrûsekî taze ye. Yanî ev vîrûs ji ji ajila hat însan re û wek me got cînatî wî bi nisbê însan re xerîb bûn. Yanî însan bergeriya însan, cîhazê immunity ê însan ewel car dierife li ser vî vîrûsî. Fede ev vîrûsaya ji me re vîrûsekî taze ye. Hemû kes neferê hemû beşer vî cihazê bergeriyê minûtî vî vîrûsî nas nakin. Fe ev vîrûsaya îtîbar dibe xerîb ser laşê însan. Û bi nisbê ji zanistî re jî ev vîrûsaya xerîb e. Fe em nikarin bêjin ela enû ev vîrûsaya wek dikare bêje wextekî katekî wî mueyen hebe ya meselen ji germê here ya sermê here evaya ne muheded e. Lakin em hêvîdar in Bi şeklekî am eno ev veyrûsaya dinya germ bibe înşallah Xwedê guarê bela bibe. Leno veyrûs ew wek me gotî kainekî ne zindiwe yanî ti çikî heyat me heyat jiyanî tê nîye yewa îbara an wek me got silsilak a rin a ye û germ bê înşallah ê here. Lakin tişekî muekked tune bi îtîbar veyrûs bi xwe xerîb e ser laşê însan û xerîb e ser zanistî hemû zindarê alemê em vî veyrûsî nas nakin. Îhtîmal ev veyrûsaya Wek pirrek mufacaata bike yanî berdewam bike û em bala xwe dênê ku têkeve Frîqya, Frîqa ake germ e, di bin xet îstîwa de yî û germ heye, di meratiqê Xelîc de hebûn, di Siûdiyê de hebûn. Feyden di vir de germ ez bêjim tesîratê wî wê kêm be. Lakin tu derfetê bidime ez ê tişkî din bêjim birayê Dilxwîn. Eno veyrûsat bi şeklekî am Veyrûsat korsekî wan î cîhanî heye. Yanî jê bijî dewret heyat. Yanî îhtîmal hebe ev veyrûsaya rokê înşallah Xwedê guherê. Ev veyrûsaya ew li halê xwe bê tiştek nema cîhanî nema hebe wek dibêjin ew bela dibe û jê xelas dibe. Doktor Emran. Eva jê bijin dewret heyat. Doktor Emran, Doktor Emran ev tiştek anî bîra min. Yanî ev vîrus, ev vîrus êdî wê expire bibe, bi xwe expire bibe, bê derman Bi yanî bi guhertina hewayê re ku ew jî were tunekirin. Evaya em jê bijin a. A evaya mumkun e bê tiştek evaya bi şekilekî mufaci ev veyrûsaya rokê ji roja em bibînin ev veyrûsaya întîha bû û evaya tişkî di ilm de zanistî hey mewcûd e û meselen SARSa a ewil a 2013 a 2013 wilo bû û MERS a Şerq el Ewsat ewa ku ji deva hat însan re ew jî wilo bû. Û gelek veyrûsat hene yanî bi hezarê veyrûsata hene malbatê wan pir in katekî wan î zemenî mueyen heye îhtîmal cakê her bê tiştek û evaya warid e lakin em îtîmadê ser vê nakin em îtîmad dikin enu qedir îmkan enu em para xweparastin bikin û heta ev dema hanê her bi silametî. Tiştekî din, Doktor Ebdulxenî dixwazim werim cem te. Meselen gelek kes dipirsin, hinek mîvanê me jî pirs kirine, dibêjin kişandina hilma yanî buxar meselen mîsal beroşekê yan jî teştekê eger ava germ jê were hilm were serê xwe bixî ser wê ew hilma biçe hinavên te biçe nava te tesîrê li kuştina yan jî dibe sebeb ku Ew vîrosa were tunekirin di nava bedena mirov de? Yanî buxara avê a germ. Buxara avê a germ. Pirseke, pirseke temaşevanekî pirs kiriye. Walla tişkî ewro misbet tune ye. Wek Doktor Emran got evaya veyrûskî Evaya wek Doktor Emran got veyrûskî taze ye. Yanî ti melumatê wilo musbet ser va tişta tune ne. Ino buxar tesîrê lê bike ew neke tişkî wilo ilmî musbet ser tune ye. Bes yanî veyrûsat bi şekil am cemed ji war ne baş e. Germbûn yanî em nabên wela fêda wê heye ew tune. Li ku derê ev vîrusa xwe zindî dibîne Doktor Abdulxenî? Te zanî mîvanekî me pirs dike, dibêje pirsa wî niha ji min re hatiye. Dibêje ev vîrus di ku dera bedena mirov de bêhtir bi quweta xwe dihese? Wî der çawa? Ev vîrosa, ev vîrosa korona di ku dera organa mirov de, di ku dera bedena mirov de bi hêza xwe dihese, yanî bêhtir dikare êriş bike. Belê. Ev xwe vîroskî em karin bêjin tenefusî ye, yanî di cîhazê ê tenefus de ye. Fe yanî eradê çê dibin gij jî yanî teqrîben ne gelkî muhim bes kengî giya pişkê sîngê yanî ev rîetên ew wê çaxê me got îltîhab rîa çê dike pneumonya ew em jê dibê zat rîa ew xeterî di wir de ye yanî fe te'dê gelkî li organê ê sîngê dike yanî xaseten rîetên pişika a a tenefusê a tebadulatê hewa çê dibin ew Ew îltîhab di wir de çêdibe û ew te'dê dike û ew dihêle îca bêhnçikandin çêbibe û mihtacî oksîcînê bibe û mihtacî ev menfesê bibe. Fe yanî em karin bêjin ê gelkî reîsî ev in. Û dora îca mimkun e te'dê li wek bê kêmanî di heme organê de çêbibin, di gurçka de çêbibin, mimkun e di cîhazê hedmî de çêbibin, mimkun e bes a esasî cîhazê ê tenefusî. Dixwazim biçim Almanya cem Doktor Hikmet. Doktor temaşevanekî me pirs dike ev vîrus çend saetan dikare li ser kincan bimîne? Berî wê cabî kekê dilbixwîn berî wê cabî bidin. Belê kerem. Vîrus te nav pirs kir te got li ku derê de yanî zê Ku dera bêhtir yanî kêfa xwe dibîne, bêhtir bi xweşiyê dihese, bêhtir bi hêza xwe û bi quweta xwe dihese. Erê kêfa xwe dibîne. Li terefê eva ji cî sar hez dike ekseriyet. Cî germbûn bû dijminê vî ye. Mesela yek em bin di qirtikê de bûye hî nava der neketiye tişik neketiye kezebî sipî. Di wê derê de yek çayî germ vexe. Tişkî yanî germ bûn bes germ ve û heratê wî jî çelî şîn de zaten qotê wî namîne. Heta çelî yanî hewa zêde dibe. Derece çel ha. Mero kane 50 jî vexe. Mero yanî ew nabe însan çivir bin. Yanî tu der wî nêşewtandin. Û gawa kete mede jî avê himûdê mede heye. Mero nîn dixe xwardinê me Bi avê mede yanî ew dibe. Tê helandin we bibin. Bi himûdê mede ew dibe. Ev tê kuştin. Yanî bes vîrus kete mede se tesîrî wî orta namîne. Mede wî avê mede wî bikuje. Biçim. Xêrê dikeve berî wê nefesê di wê derê de jî wextê mera ba dibe dibe se wê derê çiqas sebe ne wekî derî dine. Yanî wê derê ji germbû ne bes Misaide ji vîrusa li derê hîn zêde bibe, belav bibe. Dixwazim vê pirsê ji Doktor Îmran bikim. Serdar Darî Facebookê jî gelek kesan pirs kirine li Twitter û Instagram. Dipirse dibêje sebeb çi bû ku ev vîrus ji Çînê derket? Ecebe sebeb xwarin e, sebeb ji ber ku sînî tu zanî yanî gelek heywanan dixwin. Li cem sîniyan kultureke çi bilive tê xwarin. Sebeb ew e ku heywanên vîrus di wan de hene, ew vîrusa korona ji wê derê derketiye? Yanî sebeb xwarina çîniyan e yan jî ti sebebeke din heye? Xwedê ev pirsiva vê pirsibûnê ewa çima ji sîn derket? Teban îşarat nistifam hene. Bes welakin tiştê cewabê li cem me em karin bêjin wek me got korona vîrusa korona bi tarîf yanî wek bê em nas bikin ew vîrusa tê teban malbatê gelkê mezin e korona bi hezarê vîrusa tê de hene. Lakin hemû çikê wan şifratê wan î kodê wan î werasî RNA ye. Bi tarîf korona ew vîrusê dikevin neqeba heywan û însan, ajil û însana. Ew palinde meselen fe ev vîrus muşterek e. Nexweşiyê wan muşterek in mabeynî însan û mabeynî heywan. Fe ev çi nexweşiyê ku hebin neqeba însan û heywan ew em ji wan dibêjin korona ne. Yanî ew weşî heywan pê dikeve ewan gotin wela ew berçemok pê ketibûn. Belê. Û berçemok li Sîn esas ketin nav heywanatê behrî û di nav heywanata de bûn û Sînî marûf in van xwarina dixwin. Lakin tiştek di vir de heye. Ev veyrûs wextê ku ji heywan dineqile însan mutation tê çêdibe. Em jê bijin tefrat werasî ye. Yanî tefrat çi ne? Ew teselsula rîponukleozîd ew himûdê ê newewî ARNA ew îbara an teselsuleke ew teselsul medrûs e. Yanî adenîn, guantîn evana navê wan kiş mewcûd in. Ev tefre, mutation, hat guhertin û hat însan re. Di vir de ev mewdûaya di bi mintiqa Ohan de bi îtîbar heywanatê behrî pir bûn ji wir derket. Lakin ê me ez dibêjim yanî îhtîmal hebû ev veyrûsaya lakin ev veyrûs belkî halatin dikare bêjî single bûn, îfradî bûn. Nehatin çîkir. Ew doktorê Sîn, doktor Law ew ê çi bû? Ew wîna bala xwe daye elan û ev nexweşî di cim wan de bela bûye. Wextê ilmetî sultatê Sînî kirin. Sultatê Sînî got evaya ji me re nebaş e û em ê wed'ê Sî nebaş bû. Rabû ew marûf qiseta wî doktorê hanê û nexweş ket bi xwe ew nexwe doktorayê bi xwe wê nexweşê ket û bela bû di ohan de. Yanî ev fikre mewcûd e. Mir ew doktora. Heta niha jî 100% nayê zanîn çawa mir çima mir. Ew doktorê ku ev vîrûs keşif kiribû. A ev e sualekî pirsek mezin e a xebera tê va rast e. Doktor tiştekî din biçim cem Doktor Abdulxenî. Doktor tesîra vê vîrusê li ser nexweşiyên weke şekir û Suud Yusuf dipirse tesîra wê li ser nexweşiyên şekir û dil heye? Belê. Li gor îhsaiyatê çêbûn yanî xeterî gelek ser ê ev ê nexweşiyê me gotin nebe şekir. Şekir, dexit, nexweşiyê dil, nexweşiyê seretan, nexweşiyê muzmin ev ê meselen em bêjin îltîhab qesebat muzmin, întîfax rîa, êg çixara vedixwin, ê bi umr mezin, yanî ev wefiyat êg pê mirin gişt di va fiyatê me gotin yanî. Ana meselen cem zaroka de heta neh sala jî ti wefiyat nehatin secilandin. Yanî gişt di em karin bêjin êg umr zêdî 70 salî ew xutûret bêtir e, ê nexweşî menaeta wan kêm yanî. Ê nexweşiyê rabû meselen, ê dextê, ê şekir. Çi nexweşiyê ki menaeta wî kêm bê, evaya mueredtir e bêtir û nisba mirinê cem wan bêtir e. Fe ev wextan dibê nisbet 97 rehet dibe û sisê dimirin. Ev sisê gelkî dikeve ev terefê ev ê ki ev nexweşiyê muzmin war û ê ki menaeta wan kêm. Doktor Hikmet pirsek, pirs gelek in. Li vê derê dibêje mîvanek yanî temaşevanek dibêje dibê pêwendiya vê vîrusê bi rengê cild re heye. Yanî meselen li Efrîqa kêm pê ketine niha. Yanî pest reng reng spî be, zer be, reş be, esmer be, sor be meselen tesî yanî ev vîrusa xwe rengê pest rengê çil cil Tesîra wê heye yan jî vîrus bêhtir tesîrê li ser cildekî taybet dike, rengekî taybet dike yan jî xwe bêhtir nêzikî filan rengî dike? Malûmetê me û niha, malûmetê niha hal hezir ê me bi rengê eyr eleqa vêr tune ye. Tune ye. Bes miletî Efrîqê li Efrîqê zatê germî heye. Li we derê vîrus ne wekî mentiqê em bibên Asya. Asya çî sar e. Derê germ bû vîrus zatê ew ê gindek mutasyonê wan e kêm bibe. Zû zû bela nabe. Mesela te dî me berî niha behsa behsa xwarina tûj kir. Ewropî spî ne û Efrîqa jî reş in wê ferq ew ê nizanin. Ne yanî ne ji wê dibe ku ferqa ferqa tebîetê hewa hebe germayî hebe yanî atmosfera cew hebe tu dibêjî. Tiştekî din doktor vê dixwazim bizanibim doktor Hikmet madam el cem te me meseleya xwarin mesele hindê kêm pêk hatine. Dibe ku ji baharatan be yanî zêde baharatan bi kar tînin kêm bi vê vîrusê ketine? Baharat baharat fêde pir heye. Fêde heye? Baharat işte wa mena çê dike. Min berî sifteh me goya. Îsot îsot mena çê dike. Baharat jî yaw jî tiştî tûj e. Tiştî tûj bû mena wê zêde ye. Tûjbûn menaetê zêde dike. Ew ê hormon de hiç ferq heye. Na mesela mabênê kek dilbixwîn. Mabênê mesela mêr û jin va. Xêr el cem mêre zêde ye û cem jin ko kêm e. Du sebeb li vê gotin, gotin îhtîmalê genetîk yanî hewa ji ewê de dibe. Îhtîmalê duyê jî got na jî bes ji Ewropê ji jin hew jî cixarê jî vedixin ne wekî yanî mêra. Tabî ema mêr hîn zêde vedixin. Îgê cixarê vexwarî ewê wan îptîrayê wan hîn zêde yanî mubtela dibin wana zêde. Doktor Emran tiştek yanî kesên bêtir cixarê vedixwin Doktor Hikmet dibêje kesên kesên qelew in haye we ji we hebe ê ku cixarê vedixwin hewl bidin ji xwe kampanyeke Rûdawê jî hebû ku dev çawa dev ji cixarê berdî antîtobago bûn dizanin ji ber wê kê xwe ji qelewî bi dûr xînin û xwe ji cixarê bi dûr xînin û nergîle jî bêguman Doktor Emran nergîle jî tesîra wê heye yanî Pirsyareke temaşevanekî me ye dibêje yanî kişandina nergîlê jî dibe sebeb ku yek zûtir bi wê vîrusê keve? Baş. Ez ê pirsiva vê sualê pirsê bikim. Belê. Ev mewadîana teban çixare bin, nergîle bin, tesîratê wan li sîngê hene. Wek Doktor Adwanî got, ala eno nexweşiyê ê mesen dil û ê nexweşiyê sukerî wan jî tesîr hene. Fejxare jî tesîrê li sîngê dikin, nirgîle bi. Ev jî hene evana piçkî wê gumar hebin, wê piçkî nexweşiya wan girantir bi. A duwa qala zumra xwînê kirin a blood group dîrasak çêkirin li Sîn eno dîtin zumra O pozitif bêtir pê dikevin. Îştexaliyê bi teban evaya mucerred îhsaiyat in. Dîtin ala eno îhsa evana gişt dirasat in îhsaî ne. Dîtin ala eno zilam ji pîreka bêtir pê dikevin yanî ê nêr bêtir ji ê mê ne. Ew însanê qelew êm ez bêjim ev mewdûeya ne gelkî ehemiyê di vî mewdûî de yê. Ême esasî yê ew însan wextê ku nexweşî pê re hebe, nexweşî kî meselen muzmin pê re hebe, nexweşiyê xaseten ê dil ew ê ku cim wan uczê dil hebe, qusûr qelb cim wan hebe, nexweşiyê ê pişî tengbûn cim wan hebe, nexweşiyê sukerî cim wan hebin, ziyadtir ew ê ku dermanê menae distînin, ew menaeta wan her bergeriya wan kêm in, ewana gelkî muhim in. Em dixwazin di vî mewdûî de bes Baş e, mesela menaetê Doktor Emran, madem mesele ser menaetê ye. Yek eger bi vê vîrusê ket, rehet bû, menaeta wî bihêz dibe, bi quwet dibe, zêde dibe, mane menaeta wî rehet kena vê yekê dipirse. Gelkî baş e. Ana bi nisbê ji menaetê re ew sîstema immunity a bergeriya a însan qiyas jêr tune ye. Em nikarin bêjin fulan riyadî ye û baş e û siheta wî baş e, menaeta wî ji yekî pîr bêtir. Evana tiştên gelkî mueqed in tib de. Cîhazê menaî di însan de cîhazekî mueqed e, mecmûak ji xelayan e, mecmûak ji sîsteman e, mecmûak ji antibodies in, immunoglobulin in. Fe evana Tu nikarî bêjî menaeta wî. Bes însanê ku vê nexweşiyê ket, vîrûs pê çêbû û ji vê nexweşiyê rehet bû, di xwîna wan de antibodies çêdibin. Ana îhtîmalek heye, yanî ne 100%, înşallah însanê ku jê rehet bibe, jê navêje her malê. Inema ji wan re tehlîla PCR çêdikin, piştî ku rehet dibe, piştî sê roja, piştî sê roj din dî jê re çêdikin, tehlîla antibodies jê re çêdikin û her malê jî, rexmî ku her malê jî, Heqî bi çekê xwe veqetîne yanî li heddin ma karantî hebe ji ehlî wî li eno ev nexweşî wek me got nexweşîkî xamud e. Em nikarin tişna bêjin eno ev nexweşî vegere ya venegere. Înşallah venagere lakin îhtîmala vegerandinê warid e bi nisbak daîl. Belê. Tiştekî din pirsê din hene pirs gelek in bi rastî dibînim li ser ekranê. Meselen tiştekî wiha heye doktor temaşevanek Pirsiyar dike, Eger kesek bi wê vîrusê ket, ji wê vîrusê xelas bû, problemê wî neman. Dîsa xetera wê yekê heye ku kesekî din meselen ji wî pêkeve yanî divê bi carekê de ji ber ku niha ev ev yeka heye diktor. Di nava diktor Ebdixenî dipirsim di nava xelkê de tiştekî wiha çêbûye. Yek bi vê vîrusê ketiye, jê rehet bûye, çûye mala xwe, tevî jiyanê bûye, Xelk xwe jê bi dûr dixe. Dibêje belkî hîn jî yanî şopên wê vîrosê li ser wî mabin ji ber wê yekê tê îzolekirin kes bêhtir xwe nêzîkî wê yekê wî kesî nake. Xetera wê yekê hîn dimîne li ser wî kesî? Belê ne destpêka wê jî me qala wilo kir novaya yanî no menaet çê dibe ew çê nabe. Na ne ji bo ku ca doktor ne ku careke din pê dikeve ji bo ku pirsa min baş were zelalkirin. Okê we got. Ew careke din pê nakeve. Lê hîn îşaret li ser wî kesî dimînin ji ber ku ez li vir gelek caran dibîsim, dibînim hinek dostê min li derve hene, pê ketine, rehet bûne, dibêjin meselen xelk xwe ji me bi dûr dixe, xwe nêzîkî me nake. Dibêje belkî hîn jî ev nexweşî pê re mabe. Xwe dûr bikin baş e, bi îtîbar hîn nexweşî me got ev nexweşîkî taze ye yanî hîn dîrasat çê nebûn û ka evaya rehet bû temamen ya tiştin hîn pêrman ya yanî divê fehskê di dua wek Doktor Umran got PCR çêke yanî fasila her di cara ser hevdû gi selbî bi negatîv bi heta gi pişkî eman bidinê jêr bê her malê û heta gi her malê jî divê dîse Parastin hebe xasen ji ê aîla wî, ji dostê wî yanî dîse bimîne yanî hîn ti dîrasatê wilo tune ne ge em bêjin wê bineqilîne bes ekîd ne ne wek yekî ge em bêjin ev PCR pêr pozîtîf e ewaya teban dineqilîne e'rad cem hene evaya wexta e'rad cem çûn û tehlîlî bûn selbî evaya qet'en tirsa wilo wek ewilî nema nema ser heye ebeden. Û tetewura nexweşiya me binerin yanî ji ana va fetrakê mumkun e wek Doktor Emran got jî êno mumkun e ev ev veyrûs yanî feceten wek bi înhîsar bibe ji ber xwe ve yanî ew fu'a wî nema wilo wek destpêka wê dest pê kir. Erê Doktor Hikmet ez ê werim cem te pir pir pirsê xerîb ecêb hene. Meselen yek ji wan pirsan ew e kesê ku bi vê vîrosê ket kesê ku bi vîrosa korona ket Problemê wî û cinsî çêdibin yan na? Rêzan Salih î bo vê yekê pirs dike. Heta royê hêro me wekî em me bîstî û em me xwendî li ser wê jî hîn na tu ew tune ne. Yanî 100% bibin yekê tesîr nahê cinsiyê bike ew nayê nebêliye. Muğlaq ew hîn. Belê. Hinek hinek zanî niha ew kil cem min e. Müstakbel bibe. Bes niha hîn tu ew li ser tune ye niha. Ew xetera hîn tune ye tu dibêjî yanî bira temaşevanê me jî ji wê yekê netirsin problemê we hîn nebîlî çê nabin. Eger ku Xwedê nekir hûn vê vîrusê ketin meselen hinek tiştên xerîb li cem me hene di belavbûna van vîrusan de meselen yekemîn taun yan jî vîrusa Domlî jê re dibêjin derketiye di 1351 de derketiye 1351 wê demê 200 milyon însan bi wê vîrusê miriye meselen AIDS doktorno AIDS AIDS yan jî di 1981 de derketiye 35 milyon kes pê ketine Korona çima rê li ber nayê girtin? Meselen ji bo gelek nexweşiyên din rê li ber hatin girtin yanî ev qas ev ew vîrus weke vê vîrusa korona populer nebû, ew qas meşhûr nebû Doktor Hikmet. Ev vîrusa di nava demek di nava çend mehan de hemû dinya da ber xwe. Kekê min berîgî ew xwe rind pariz nekir milet vir. Yani alemê gî li cayê gî de parizbûn berîgî ye hev yek. Ê dudiyê îlac hîn meydanê de tune ye. Telqîh tune ye. We bûse Dike xwe bi çi ew bike bes bi parizbûnê. Xêrî parizbûnê tune û cidî însên jî menayê wî hebû hew kene vücûd bi xwe li zitî koronavîrus yanî însên bi kar wîne muhafeze bike. Ema neqilkê kete vücûd ate Tî vê jî ew bibe tune çimkî îlaç tune ye. Niha li li ew li Amerîka ew ki çêkirine berî vê 65 sala rehmetî bavê min îlacek derketibû hewa ji kevin de bû îlacî melarya kînîn. Ê kînînê rê jî melarê di alemê gî de wî gî zanin. Bes niha ew îlaca tetbîq dikin güya pir fêde bûye. Belkî siba de siba îlaçkî din. Ê baş e niha jî gelek kes dibêjin ji xwe min dixwest vê pirsê bikim doktor. Doktor Hikmet mesela gelek kes gelek kes dibêjin dermanê melarya jî ji bo vê dikare were bi kar anîn. Ez ne şaş bim li hinek cihan bi kar anîne jî. Rast e ev yeka? Eva fêde bûye li Amerîka ew min jî bîst. Bes 100% eva hîn yanî me re nikare bibe eva îlacî koronavîrusê ya li zîtî vê nexweşiyê ye. Ema fêde bûye. Baş e. Ez ê çi bikim? Klorkînîn vêr dibên. Heta niha. Doktor Amran. Mera yani mera bibe yayın baş e. Mena yani wekî pêş de mera profilak jî mera vê dibe. Mera yani muhafezeyê xwe bike jî hîn baş dibe. Li Kanada 35 kesan 35 kes bi vê vîrusê mirine, jiyana xwe ji dest dane. Heta niha dizanin hûn nîv milyonek însan bi kêmanî bi vê vîrusê ketine di vê dema gelekî kurt de. Bi lez jî li ser ekranê Rûdawê diçe. Ez ê niha li vir tiştekî bikim, temaşevanên hêja li vir weşana me ya li ser televîzyonê Rûdawê radiweste yanî ji ber ku bultenê din êdî wê dest pê bikin lê ev dîbeyta me hetanî saet neh berdewam dike li ser sosyal medya, li ser YouTubeê, li ser Facebookê, Twitterê, Instagramê yanî çi ewên organên sosyal medya hene ev dîbêt bi awayekî zindî ji we re tê pêşkêşkirin. Sê diktorên me hene. Deqeyekê ez ê navberekê bidim. Piştre lê li pêşiya ekranên Rûdawê yên televîzyonê û yên Facebookê, Twitterê û Instagramê bin rehet e. Rûdawê vekin di mobayla xwe de, di iPad yan jî di kompîtera xwe de hûn dikarin li me temaşe bikin. Ev gelekî girîng e ji we re bêguman ji ber ku êşa her kesekî ye li dinyayê. Debate berdewam dike, deqeyekê di deqa navberekê didin, hûn ji xwe re kêmtir jî baş e. Ez her derhênerê min e dibêje kêmtir ji xwe re çayekê bînin, qehweyekê bînin, bi min re bin heta saet 10. Belê temaşevanên hêja berdewam dikim dîsa bi we re me li ser YouTubeê, li ser Instagramê, li ser Facebookê, portala Rûdawê bi awayekî zindî û li me temaşe dikin. Ev nêzîkî saetekê ye em bi sê diktorên xwe yên pispor re Gelek pirsên cidî di derbarê vîrosa korona de bi wan gotûbêj dikin. Pirsên we em tînine ser ekranê, doktorên me jî bi awayekî rêk û pêk, bi awayekî ilmî, zanistî bersiva pirsên we didin. Bi rastî gelekî baş e, tiştekî xweş e ku hemû Kurd ji vê yekê îstîfade dikin. Her kes niha li pêşiya gelek SMS û mesaj û ew ji min re tên. Her kes li bendeyê meraq dikin ka em ê di vê programê de bersiva Çi pirsan bidin. Dixwazim biçim cem Doktor Amran, Doktor ez her li cem te bûm. Meselen ev vîrosa bi rastî jî meselen dikare ji xwe ber were tunekirin nemîne? Yan jî meselen der doktor tiştekî din ê meselen wê rojê yek ji min re zanî çi dibêje. Dibêje dil bixwîn tu zanî em bi metodên klasîk niha dermanê vê vîrosê ji xwe re di mala xwe de me dîtiye û em xwe pê derman dikin. Meselen destê xwe dişon, destê xwe teqîm dikin. Yanî dermanekî pir pir klasîk e ku tib navendên lêkolînan ev qas ilm bi pêş ketiye. Ev qas navendên biyolojîk li hemû dinyayê hene. Nikarin dermanekî jê re bibînin. Dermanê sereta çi ye? Hûn jî weke doktor vê yekê dibêjin. Em jî gelek caran di bultenên xwe yên nûçeyê de, di Rûdawê de dibêjin. Destê xwe baş bişon. Gelek caran destên xwe bişon, bi sabûnê bişon. Dema ku we şûşt bira dirêjiya destşûştinê jî deh panzdeh saniye bin. Lê yanî ev ev metodekî gelekî gelekî prîmîtîf e dikarim bibêjim ji bo ji bo dermankirina jî şerê li hemberî vîrosê. Sebeb çi ye Doktor Amran? Baş. Baş. بالنسبة لموضوعي ما قلت طبعا ما ام اخذين سر موضوعي انه اف فيروسات بشكل عام كائنات ميكروبي حقيقة جدا بك نقبها فيروس ونقبها بكتيريا يعني بكتيريا اوانا جودان مروان قلت بكتيريا كائنات حين يعني ميتابوليزم تشيدبت وسر دينه مثلا روك درو تبين بون دحب بون سدحب اما فيروس كانكي وقت ما جو يعني كانكي زندو تانية غلاف جير غلافك بسيطة عبارة عن شفراك ماكوكودك وراثية فعلاجات فيروسا ام جوان بيجن يعني او درمان جو فيروس بكوجي يعني فيرال كيلر نية اوانا انتي فيرالين ناهلن او تناسخ ريبليكيشن دي نيوكليزات وان شيبن اما بالنسبه بكتيريا. Qatilatê wan hene. Ev dermanê iltihabat, antîbiyotîk, bakterya dikujin. Bes welakin ti îlaqa wan bi vîrûsa te tune yî. Ev yek. A di dwa me got korsatê korsên heyatê hene, cîhanî hene ji mîkrobata re. Heta ji hemû çîkê re wextekî wan ê zemenî heyî dibîn carekê li halê xwe bela bûn û nema hatin. A di dwa em ê bên mewdûê sabûnê. Ev mewdûê sabûnê gelekî xweparastinê gelkî baş e. Ew mewdûê sabûnê çilo yî? Wextê em bên tirkîba veyrûs, veyrûs me got şifrak îbara an kodek werasî yê, li hawîdora wî qapa wî îbara an xalên çewrî hene. Em jê bêjin lipid cover. Ew lipid, ewê çewrî sabûn wan dimihîne. Feydan sabûn ne gelo mewdûekî kevn e ya li ême em li anke îtîbar dikin madda sabûnê maddak mualic e. Fe ey nefer, ey şexs li malê destê xwe bişo her saetkê du saeta herî cîkî vegere silavek bi keda vir di Evana destê xwe li sabûn, ew ilmî ye tefsîra wê ne anu ji bo paqijkirinê ye. Em aka sabûn cime îbara en dikaribê jî çareser e. Ew veyrûsatê ku li destê me re dimînin, li cilê me dimînin, li ser tiştna dimînin, ewana sabûn wan dikujî çima li enu lîpîd tê de ye. Xalê lîpîd di wê veyrûsê de hene û madda kuhûl jî 70% tirkîza wî ew jî wan dikuje. Fe îzen mewdûê sabûnê ev mewdû e. Çareserbûna veyrûsata di ilm de kêm e, leno veyrûsat wek me gotin kaînat in, mutation di wan çêdibin, texeyîrat in, tefrat di wan çêdibin. Ana ez ê bêjim îro meqalek xwend vî mewdûî de, heta ev veyrûsa korona di kafet cîhanê alemê de teqrîben ne yek in. Tu bala xwe bide îro wek map derxistin xerîtak ji vî cînî re li her mentiqakê îla heddin ma piçekî gorandin tê de heye. Rast giştik veyrûseke navê Covid 19 welakin tê de hene îla heddin ma texeyîratê tê de hene. Yanî dîrasenê çêkirin Her cihekî biborîne doktor ez ji bo li her cihekî li gora tebîeta wî cihî ev Covid 19 xwe diguhêre? A. A. Aha yanî baş deqeyekê doktor ji ba baş fêm bikim. Yanî li hinek li hinek cihan zeîf e, lawaz e, li hinek cihan bi quwettir e, bi hêztir e. Gelkî baş e. Aha. Pirse gelkî baş e. Pirse gelkî baş e. Evaya dîtin ala ennu mesen aka dîtin li Îtalya nisba a gelekî êgid hatin dimirin, êgid êgid dest dan, dest ciyanê xwe dan, wan cima bêtir bû. Li Elmanya kêmtir e. Meselen em bêjin li Koreya Cunûbiyê, li Koreya Cunûbiyê dikaribê nisbet wefiyat diraset kirin deket 8 hezarî. Fe evana nefsa vî vîrûsî cînatî wî ew ew teselsula ew zincîra RNA rîboklûnazîd ew zincîraya ewaya dikari bêjê new'in min texeyîratin têş texeyîratin gilkî hindik in welakin muhim in. Îden vîrûs navî Covid 19 yê welakin her welatek Her bîak, her heta xeta a erd a a kura erdî, her rutûbetek, her hararetek tu dibînî texeyîratin besît wan çêdibin. Fe evaya tişkî gelkî muhim e û û anka îro wek me got îbara an map xerîteyê wan derxistine. Em cê bêjin xerîte cînî ye ji van verûsata re. Biçim cem Doktor Ebdulxenî. Bi rastî ewqas ewqas xelk pirs dikin yanî texmîn nayê dî bloke dibe telefon û sosyal medya me. Doktor Ebdulxenî ev vîrus dikare nexweşiyeke din bi xwe re çêbike dema pêş de li cem însanekî eger ku giran pê re çêbû? Doktor dengê min nayê te? Doktor Abdulxenî. Doktor dengê min eger baş e heta dengê min diçe doktor ez ê biçim cem doktor Hikmet. Doktor Hikmet eger ev vîrus ez pirsa xwe dixwazim ji bo te bikim bêjarê. Dibe ku meselen di dema pêş de yanî yekî ji ber ku niha yên ku bi vê vîrusa Gotin bi vê vîrusa korona ketine dikarin meraqa wê yekê bikin. Baş e ez rehet bûm çûme mala xwe problemê min neman dibe ku di dema pêş de nexweşiyeke din ne korona bi min re çêbibe? Tiştî wana hîn di vê wextê de hîn tiştî wana îspat nebûye. Çünkü tu ji wê nexweşî tu çî bûyse arta xelas ewa tişt namîne ewa te re menayê çê bibe îmunîtêt bî bûyse arta xelas tişt ew nabe ewa. Ema nexweşîk din wicûdî te berî zeîf bûye îhtîmal e mesela em bibên dil dilî te berî zeîf xefîf e ne pir zêde bû ema bi wê nexweşî çî hîn zêde bû Belkî te. yanî hîn zêde were dil zêde yanî kar nake. Zeîf hîn zeîf bibe. Ema eleqe bi hev re tune nîşana. Eleqe bi hev re tune. Doktor tesîrê bedî nexweş bû nexweş gijê çê bim ew ne mumkün e. Baş e. Doktor Abdulxanî eger hat ez ê pirsa xwe ji Doktor Abdulxanî bikim lê Doktor Doktor Abdulxanî dengê min dibîsî? Baş e. Doktor Doktor Amran mesela yek dipirse dibêje rast e yani niha îmajeke wiha serê xelkê de çêbûye ku tenê ixtiyar pê dikevin. Yanî tenê kesên ku temenê wan di ser şêstî re be pê dikevin. Piraniya kesên ku mirine jî bi vê vîrosê yên bi rastî yên temen in. Problem menaet e yan jî problem temen û mesela ji ber ku yên pir bi temen bin îhtîmal e hinek nexweşî zêde li ser wan hebin. Kesên ku rastî vê vîrosê tên yanî em dikarin bibêjin yên ciwan ev vîrosa wan nikare nikare derbasî nava canê wan bibe? Baş. Pirsa gelkî baş e. Derfetê bidime Baş. Aliyatê mena aliyatê ê em vîrus wextê em fêr bikin em karin vê pirsivê bidin. Belê. Bi nisbê ji vîrus re ev vîrus heye me got vîrusekî taze ye. Eva ev vîrus xwe li kwî de digire derbasî laşê însan dibe xwe derbasî xelaya pişkê dike. Ji bo çi xwe xelaya pişkê dike? Leenno li ser van xelayê pişkê em jê bijin receptors, mustaqbilat, yanî wek pêşwazî ne. Ew pêşwazî ew veyrusa lê digere. Ew zê spikeî wê hene spike. Wek şûjnanê pê ve ne. Ew şûjnana îbara an protîn in. Ew li çi digere? Wek em bêjin mifte û qifil. Mifte û xilq. Berê me jê digot mifte û xilq. Yanî ew mifte li cîkî digere ku lê siwar be. Ew siwarbûna wî di ku de yî? Di wan pişka rîa de yî. Îda naricînî din, di ri pişkê. Fe me dî bala xwe didîtin ala enno li cem zaroka, li ba mendala ê emrê wan kêm sal, ew receptor cim wan kêm in. Em jê bijin angiotensin converting enzyme two, ACE2. Ewana ew lawaqitana, ew pêşwaziyana li cem zaroka kêm in. Fe exlebê zaroka ku pê dikevin jî îsaba wan sivik in. Lakin însanê ku bi emr temenê wan gewre dibin, ew lawaqitana, ew receptor bêtir dibin. Felihada însanê ku bi emr mezin be bêtir pê dikeve ev yek. A di dua neke no meselen edet bêtir dikeve lakin wextê ku îsabe bibe însanê ku sukerî pê re însanê ku emrî wî temenî mezin be ê nexweşiya wî giran e. Çima? Lano aliyatê wî menaî ew ê bergerî li cûm wî tune ne heta ku bi xerab be. Însanê sukerî meselen gelek dermana disîne. Cewê sukerî ew cewaya ew di xwînê de gelekî tesîrê li li infection bi şekil am dikin tenate vîrûs û li mikrob bin. Fe di vir de ew aliyatê esasî heta eno eno emake em dermanê ku em dixwazin ku bidin em naxwazin ku ew lawaqitana ew spikes bi wan receptors girêdin em ji wan bêjin angiotensin converting enzyme 2 û tu derfetê bidime em ê dûr qala em ê mualece bikin. Doktor Abdulxanî di vî mewduî dişixule û madda keyê navê zing e em karin dûr qal bikin. Baş e, baş e em ê qal bikin hîn zemanê me gelek hîn nêzîkî saetekê li pêşiya me ye. Doktor Abdulxanî dixwazim vê bizanibim. Meselen xelk pirs dike, pirs me re tên. Malekê yek pê dikeve lê hemû bi hev re ne yên din pê nakevin. Mesela ev jî tiştekî gelekî xerîb e yanî me gelek dîtine, gelek nimûne dîtine hem li Ewropa. Mesela yekî telefonî min kir, Kurdekî me yî ji Tirbe Spiyê li Cinêfê dimîne pê ketiye. Ne pir temen e jî. Lê zarokên wî, xanima wî kesek pê neketiye. Yanî ev sebeba vê yekê çi ye? Ev jî wek me got îtîbar me got eno ê fîatê ê muerred in belkî ê pê neketiyê meselen umr çûçik e ti nexweşî cem tune ne muqawema wî bêtir heye menaeta wî bêtir heye ev ê pê neketiyê nego her yekê eno wek bêje eno illa pê kevî yanî û el exleb yekûn ê pê ketine ev ê ana Diktor Emran qala wa kir ê sikerî û ê dexit û ê dil û ê bi emir mezin evana belkî ev in fe ne şert in û divê hecê di wê malê de pê bikev. Dûra belkî mesela ev ê han parastina xwe bêtir ji wanê didikir, bêtir destê xwe dişûşt, bêtir hifza xwe dikir, bêtir xwe dida alî, bêtir ji wanê di yanî ev warê dibe. Bes ino yek pê bikeve yek pê nekeve ev tabiî menaetê û tabiî Baş e, gemar tesîra wê heye Diktor Abdulxenî. Xeterî ser wa tune. Meselen gelek kes, Diktor, gelek kes dibêjin Gemar. Gemar tesîra wê heye yan jî tu zanî çima ez vê pirsê dikim? Meselen ji min re mesajek hatiye dibêjin jinên me yên Kurd li Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî çi dibêjin perde bi mal de nehiştine. Xalî bi mar de nehiştine, ber bi mal de nehiştine, di hundir malê de nehiştine, hemû daxistine derve û diweşînin, dibêjin gemarî bûne, ev gemara dibe sebeb ku bêhtir vîros bikeve nava malê. Îcar yek ji min re dibêje, dibê rica dikim tu ji doktor bipirsî, ji ber ku diya min dibêje diya min mala min xerab kiriye. Sibê heta êvarê perdê malê bi min dide şuştin û û betanî û lehêf û doşeg û tiştek mal de nehiştiye, dibêje vîros di nava van tiştana de ye. Rast e ev yeka? Walla gemar herî yanî ji gelek tiştan ne baş e. Ne got ji wî veyrûsî re. Îca baş e bû wek munasebakê xelkê ê giberê wek dibêje bi sala derê neşûştibûn giş şûştin heta nava em dibînin va şar'a dişon hemû derê dişon teqîm dikin yani tişkî gelkî baş ye ne heta ji bo vîrûsa korona ji bo mikrobatê dijî bekteriya dijî veyrûsatin dijî Bes wexta ke ev ê wilo paqij dike erê ji bo gemarê paqij dike bes ekîd ev ê vîrûsê korona jî ew jî pê re wexta ke hebe ser em bêjin ser masakê, ser erdkê, ser cilkî, ser tişkî ji xiradê malê be ew jî pêr tê paqijkirin, pêr tê teqîmkirin yanî tişkî baş e yanî. Bes ino gemar bi zat ino wela wê vîrûs çîk bike wek Doktor Emran got ev vîrûs Yanî gi nekeve sîngê di ne ne yanî nikare bieyîşe. Yanî dibînin ser ser cila meselen wextkî mueyen dibîne. Ev vîrus tenê di sînga mirov de tenê di rîa de wek dibêjin xwe xurt dibîne li wê derê dijî. Diktor Hikmet meselen tu li nizanim çend sal in li Ewropa dimînî belkî tu 30-40 sal in li Ewropayê Diktor Hikmet teknolojiya Ewropa ewqas li pêş e bi taybetî Almanya yek ji welatên herî li pêş e di warê teknolojiyê de lê roj bi roj em dibînin ku ev vîrosa zerara xwe digîne milet yanî hema bêjin jiyan li wê derê daye rawestandin. Sebeba wê yekê ew e ku yanî nisbeya kesên bi temen li wê derê zêde ne yan jî menaetê ew menaeta Ewropiyan bi rastî gelekî zeîf e tevî ku Ewropî pir qîmeta xwe zanin yanî tu zanî hema bêje meh bi meh diçin ser diktoran. Sebeb çi ye ku li Ewropa ewqas belav bû? Ewropî Li Ewropayê hew jî cib jî nekî wekî ev in ha. Mesela em bibên li Îtalya bi tu nakiye, li Îspanya bi tu nakiye, li Almanya. Almanya heta roy hîr û înîro 31550 merê bi vê ketiye. Ji wana 149 merî miriye. Yani nisbetek pir hindik e. Gora nüfusê Almanya 80 milyon nüfusî van heye yani kêm e. Heva ji çi de dibe berî evî her tişkî parîs bûne. Almanya jî pê bi xwe hesiya hevdu mena tecewul kirin, derketinê derve qedeqe kirin. Her du meriv bi hev re zê êkê sê nebin, îctîmaet mezin êkê nebin. Heta cî pasa û cî tramwayê dera gî qedeqe kirin. Hana bû se ew nêzîkî hev nabe. Hev yek ê dudî jî Almanya bi cî xwardinê de xwardinê xwe rind dixwin. Ji wî de bû yanî menayê cisim tonakî din e. Ne wekî dewlete feqîr em bibîn Koriya Şemalî mesela. Ya û derê nan tene bixwe fuqara. Almanya her tişt dike menayê vana zêde ye. Xwardinê xwar wicûd tonakî din reaksiyon dide. Fealet fealetê xwe dide yanî zitî va dijminî nuketî işte nav milet. Sebeb ev e. Ji ber çima min ev pirs kir? Ji ber ku Ewropî pir qîmeta xwe zanin. Ewropî sîstema tenduristiyê li Ewropa gelekî pêşket. Yanî dibe ku li hinek welatan ne rast e tu rast dibêjî, dibe ku Îtalya yan jî Romanya yan jî Yonan ne weke Almanya, Fransa, Belcîka û hinek welatên din yên Îskandinavya be lê yanî ji welatên din her pêş ji welatê Efrîqa ji Rojhilata Navîn gelekî pêşketîtir e lê ev nexweşî bêhtir li Ewropa zêde yanî li welatên herî pêşketî ev nexweşî bêhtir belav bû. Li Amerîka belav bû, li li Sînê belav bû, li li Ewropa dibînî yanî qetlîam li Îtalya çêbûye. Doktor Emran dixwazim vê bizanibim. Belav bû kekê min bes işte kes Kerem ke. Kerem ke doktor. Ez ez cevabı bidim. Bêje kerem ke. Doktor Hikmet kerem ke. Doktor kerem ke. Ha fermo. Kek kemin. Wekî min gotî. Hal hazir kes nikane bibê ki xêra li va dewletî kêm bûye û li hew jî mesela li Îspanya hew jî Ewropî ye û li Almanya ferq heye. Holanda me bê. Holanda ji Almanya zêdetir mirin bûne. Kes yanî sebebê vî hîn hal hazir hîn nizin çimkî eva hîn nû dest pê bûye. Yanî nû di nav milet de di jiyanê de belav bû. Ema xêra hona bûye yanî tu ew îstatîstîk hîn tune di dest me de. Xêr li va dewletî kêm e li va dewletî din zêde ye. Yanî em va hîn nizanin. Sebeb jî kes hîn nizanin xêra hona ye. Holanda nüfusê Holanda rûbikê Almanya ye. Holanda mirînê gêndê ji Almanya zêdetir in û cîrane hev in. Xêra li derê zêde li Almanya kêm e nebîlî yanî eva kes hîn wê nizane. Yani Facebookê de Diktor vê jî em bêjin. Yani nêzikî 4000 4100 kes na tenê li ser Facebookê temaşe dike ji xeynî YouTube û Instagram û Twitter û gelek bi rastî gelek bûye cihê meraqa gelek kesan spas ku hûn li li Rûdawê temaşe dikin gelek spas ev niha Facebooka Rûdawê bi şêweyekî bi awayekî zindî diçe her kes Bêguman dixwaze bizanibe û pirsên wan hene, dixwazin pirs bikin, bersiva pirsên xwe bizanibin. Ya rast ew e hûn ji diktoran, ji pisporan bipirsin û ew bersiva we bidin. Ji ber ku gelek kes tiştê din dibêjin. Ez ê vê pirsa tiştê din ji doktor Emran bipirsim. Doktor, Gelek kes ji me re tê. Mesela çend kesan telefonî min kirine. Dibêjin dil bixwîn em dixwazin werin Rûdawê biaxivin. Me dermanekî gîha dîkî gîha. Yanî me hinek gîha keşif kiriye ku ew dikare rê li ber vê vîrosê bigire. Yan jî vê vîrosê di canê mirov de bikuje. Çiqas baweriya me bi vê yekê were? Dest xweş be. Bi nisbê ji van ev hêrpal jê bijin hêrpal û ev tiştê ku çê dikin ev ti qîmeta wê ilmî tune ebeden nihaiyen. Leno Ema giya derman jî piranî dermanan jî ji Doktor Îmran meselen ev jî min gotiye binêre ji bo ku tişt diyalogê di navbera min û xelkê de çêbûne ez dixwazim ji we re bêjim. Meselen min gotiye divê navendeke lêkolînan divê Cihekî tibbî yên ku dermanan çêdikin vê biryarê bidin yanî kesekî derman gîha keşif kiriye yan jî gîha tiştek di gîha de dîtiye dibêje ev dikare bibe dermanê vîrosa korona dibêjin piraniya dermanan jî ji gîha tê çêkirin. Çima baweriya me pê neyê ku ew dikare bi rastî dikare madeyek di wî gîhayî de hebe ku rê li ber belavbûna vê vîrosê bigire? Baş. Bêguman ev dermanana bi şeklek am ev ku qala wan dikin herpal evana tiştekî wan bi ilm hevdû tune ebeden nihaiyen. Leeno ew aliya mîkanîzm ag veyrûs Wextê ku dijî dibe xelayê însan, ewana ti eleqa wan jê tune ne û ê ku van dema derdixin tişkî wan bi naskirina cihazê menaî tune ebeden nihaiyen. Elo, deng tê? Doktor deng baş tê, dengê te baş tê, kerem ke. Deng baş e, teyib. Ê, fe îden ev dermanê ku ew dibêjin xiltat û maxiltat û nizam çawa û têkel dikin û mewada çê dikin, evaya tişkî îlaqa wî bi zanistî tune ebeden nîhaiyen. Ê me, mecalê me ê scientific, mecalê tibbî, mecalê ilmê, baweriya me bi ilim tê, em mîkanîzm dibînin, veyrûs em dîraset dikin, cînatî wî, cî, ev veyrûsaya ew veyrûsên din 100,000 car mere wî mezin dike heta em wî bibînin. Yanî 100,000 car tî wî mezin bike, di micehera elektronî heta ber çavaya xwe anê bike. Ev ê dibe hêrpal û mahêrpal û nebatat wan di tişkî wan tib tune ebeden nihaiyen. Rast, Alan mumkun e Memo. dermanek jê çêkin û yek pê baş bibe, bes welakin ne me'neya rehet bûye. Ne me'neya rehet bûye kak Belê. Ez ê biçim Dilbixwîn. cem Alan Evana Memo pirs dîrasatê dike. tibbî Diktor, ez ê biçim cem Diktor Abdulxenî Alan Memo pirs dike, dibêje, çima piştî 14 rojan korona ve vîrusa tê eşkerekirin yan jî tê tunekirin? Li hemû dinyayê 14 roj in. Sebeb çi ye dibêje 14 roj in. Dubara bik roa deng nade. Doktor. Li hemû dinyayê yek di 14 rojan di karantînê de dimîne, yanî el hecer sihî de dimîne û yan jî mesela piştî 14 rojan êdî derdikeve yan jî 14 rojan êdî vîrus dikare were tunekirin bi temamî. Sebeb çi ye dibêje, temaşevanekî me ye dibêje çima 14 roj in? Belê. 14 ro ev çi nexweşî hene em jê dibê fetret hedanê yanî ewila cirsûm dikeve laşê wan roja ewil tê hesêb heta gi xuya dike ev ev veyrûs jî hedana wî wilo ye meselen 14 roj in veyrûsên hene sê roj in wekar bê şewbê adî 13 roj in hinek hene mirin evê tîfo cirsûmê wan hedana yanî em jê dibê fetret hedanê neqeba gi nexweş derbasî laş dibe û neqeba gi e'rad derdikevin Ev em jêr dibê fetret hedanê fe ne ser 14 ro. Mumkin e roja ewil jî e'rad xuya bikin û exlebê wan nego roja 14 xuya dikin. Exlebê wan roja pênca şeşa xuya dikin. E'radê ê gi wexta hebe. Bes gibû 14 ro pê ve xelas ew dikarin bêjin nema nema tesîr dike û nema heta lew veyrûs hebe jî. Fe çi nexweşî, çi veyrûs, çi cirsûm giş jêr dibê fetret hedanê. Ew fetra hedanê wexta here Xelas nema tirs heye. Kûn çênebûyî ew rehet bû û ji ber xwe bi bêga erat derkevin yanî. Doktor Hikmet ji Norwêcê temaşevanek pirs dike dibêje em li Norwêcê dimînin û li Norwêcî roj hema bêjin tune ye lê dibêje ev tesîrê bêtir li me dike yanî ev bêtir jiyana me dixe xeterê ji ber ku roj tune em rojê kêm dibînin ji xwe hinek welat hene bine belkî rojê nîv saetekê rojê nabînin. Kek Dilbixwîn, Me'lûmetê me niha derê germ vîrusa kêm e. Derê sar bû vîrus zêde dibe. Wekî mîsalê min di axiftina xwe de gotî îptîdayê vê civînê de ço germ bûn mesela tişkî germ vedixit qirtikê te de bes e. Waqt wa germ bûna wa çayî germ wî du xev dikuje eyne hew jî gil derva bes e germbûn rû zêde bû se vîrus pir bela nabe. Yani tesîrî wî zeîf dibe. Pir nikare bi kar were yani însê pir zirar bike. Ama li derê sar heva hîn zêde dibe. Heva jî yani ew ke tabiî ye kes nizane xêra nabûye. Xêra li li cî li Afrîqa mesela li derê pir germ e. Li wê derê yekê kêm bibe û li Ewropê cî li dervê jî Skandinaviyê cî berfê wê derê yekê zêde bibe. Belê. Tiştekî din li vê derê heye dibêje ferq Welîd Hec Omer Welîd Hec Abdulkadir ji Dubay pirs dike dibêje ez dixwazim ji Doktor Emran bipirsim çawa em ê bizanibin ev meselen dibêje yek yek li mal eger germayî we hinek tişt gotin hinek îşaretên nîşanên vê nexweşiyê gotin germayî dibe nefese xwêdan dide problema wî qirikê çêdibe nefesa wî giran diçe û tê dibêje meselen çawa ez ê bizanibim ev korona ye û ev yan jî ev nexweşiyeke din e ya ku salane çêdibe bi xelkê re. Tê îşaretî cidî hene di navbera wan her du nexweşiyan de. Baş. Pirsa gelkî baş e. Ew xwe korona wek me got simptoma wê eradê wek eradê zekema adî ne. Bînijê mesela qirka wan şewitin, ta digirin, serê wan dêşin, laşê wan dêşin. Belê. Lakin em karin bêjin em ê ji korona bitirsin bi îtîbar ana nexweşiyê ana ka tişkî zekem ma zekem veyrûsatê înfluenza haliyen kêm in. Yanî aka ne mûsimê wan ne ne dema wan e. Fewqtê gil mal şexsek eradê zekemê bikeve ev eradê ku me gotin xaseten ge herteyê pişkî bilind bi û laşê wî gelekî bêşê û bil'adê korona piçek îdafa ku heye en wextê ge nexweş pê dikevit şiere en nexweşiyayî xerîbî ser wî ne wek înfluenzatê kevn ew ê me ji wan digotin flu ê ge ziftayîn çêdibin pirek eradê wan xurtir in yanî laşê wan gelkî dêşin serê wan gelkî dêşê herta wan piçkî bilindtir e fe di vir de îştîbahatê me çêdibin Ev e'radê ê gi me qala wan kir ê gi davên pişikê û e'radê ê henasê û pişî tengbûn evaya piştî heftekî dua dibe. Heft rojê heftê ewil ev e'radê wilo xurt çênabe bes kuxka wan işk bi û ro bi ro pişkîkî xerabtir dibin. Dikevin jakê heftê dua. Ana heftê ewil ew insana ya korona bi ne korona bi tişkî wî em derman nadênê. Tiştê wehîd wê li mal rûnê, beraqa ehlî wî ê li dora wî xwe bişkî jî cuda bikin û dermanê wehîd ku îstemal bike bes barasîtamol wê feqet panadol tenê îstemal bike. Çi dermanê îltîhabat e, musekinatê xurt, voltarîn, brofen, kortîzon, dikson jêr nabe. Evana adeten rehet dibin, 80% heta 85 baş dibin. Heta korona be li mal rehet dibe, lakin ket heftê di dwa ge eradî wî zêde bûn, ket merhela îcakê nefesa wî, hilma wî teng bû, nefes pişî wî teng bû, di vê merhelê de em karin bêjin wed'î wî paş vedigere, îca di vê halê de wê here mustişfê, here nexweşxanê. Belê, Doktor Ebdilxenî, meselen têm têm cem te, doktor gelek dibêjin avê zêde vexwin. Bi taybetî Ewropî, Alman. Ji xwe Alman her roj avê sê çar lître av vedixwin. Tebîeta wan e. Seb yanî vexwarina zêde ya avê çi tesîra wê li ser vîrosa korona çêdibe? Çima zêde avê vexwin? Av av bi şekil am ji însan re baş e yanî. Teban av xwînê hinkî me didîne, simûmê zêde derdixîne bes ino ji bo korona bizat yanî nego nego îlaceke û ti fêda wilo em bêjin yanî teybetî tune ye. Maa zalik yanî çi nexweşê ev ê sîngê ê veyrûsî em dibêjin Sewailê germ yanî sewa ne bes av be, zihurat be, babûnic be, ne'na be, yansûn yanî evana yanî dewrik wanî çîk heye. Û sewailê evê gi vîtamîn C diwa de yanî ewana piçkî menaetê zêde dikin yanî ew hem dibe av jî û hem dibe wek vê vîtamîn jî tê de. Bes av li halê xwe wilo tu bê tişkî bike hîn ti ti isbatatê wilo ser tune be. Doktor Hikmet dixwazim vê bizanibim. Min vîdeoyeke diktorekî îtalî dît. Bi rastî drama ye. Miriye, xelk mirine li wê derê bi vê vîrusê, kesek tune cenazeyê wan rake, diktor digirî. Ne xwediyên wan hene dibê ev mirî, yên ku bi vê vîrusê mirine, ne kesekê xwedî li wan derkeve, ne kesekê xatir ji wan bixwaze, ne mirovên wan hene biçin wan veşêrin. Ev li Îtalya çêbû. Gelekî trajedîk bû bi rastî. Baş e. Pirsek li vir tê bîra min. Yek mir, ev vîrus pê re namire? Vîrus heta di wicûdî wî de xwîn tabi mera mirse xwîn arta tişt namîne. Vîrusê hew jî yavaş yavaş hew jî here. Yani nikan zor da arta biîşe. Baş baş e çima wê demê doktor Hikmet? Ê mirin arta ne misaede jê re. Baş e çima wê demê miriyan bi vî rengî vedişêrin? Yani wê demê çima ji miriyan direvin? Çima xwe nêzîkî miriyan nakin normal bi merasîm û protokol venaşêrin weke her demê? Eva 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 di derê xeta ye. Yani eva ne rast e, gereke ne we be. Milletî me ê pir yani eva netîcê ev reyê min yani î cehel î ela î fehm nekirî koronavirus bi çi tunî dijî û û êkê hinda bibe yani bimire nemîne. Ew ê melumatê wan hebin gereka wana nekin. Ev vîrus ji ji tiştê din nayê ne meselen ji ji tozê ji meselen vîrus çend saetan li ser kincan dimînê. Niha mîsal ez dinêrim we hemûyan lepik xistine destê xwe mas çi jar dibêjin destkiş we maska bi kar tînin em jî wê yekê dikin maska bi kar tînin lepikan dixin destê xwe lepikên gelek rengîn jî hene spî hene Hêşîn şîn hene, hêşin hene, reş hene. Ev fêda wan çiqas e di jiyana rojane de? Li ser kinca hevna li ser kinca yan ser tiştî madî em bibîne ser masiyek li ser çi ye ji sê saeta heta şeş saeta ewî tesîrî vî heye ki yanî bi yekî keve. Bes şeş saeta şîn de kêm dibe orta tesîrî wî namîne. Baş e Doktor Îmran tesîra mas maske meselen çi ye? Ez hinek caran dixwînim, hinek doktor dibêjin, hinek gotaran dixwînim, dibêjin fêdeya maske zêde tune, yanî fêdeya kemame zêde tune. Eger kengî fêdeya kemamê heye, dema ku doktor yek kesekî nexweş li hember te be, Ji bo meseleya nefesê neçewne yanî tesîra nefesa wî li ser te çênebe, wê demê fêdeya kemamê yan jî maske heye. Çiqas maske mirov ji vê vîrosê diparêze? Walla fêda maskeyê wê hebe. Çima? Çawa? Reyê Dilbixwîn, deng tê? Deng baş tê. A. Fêda maskeyê wê hebe, yanî mask ez bêjim tiştekî baş e. Teb'an tîmê tibbî, tîmê tenduristî ew tîmaya wek me got ewa îcbarî wê wê li xwe ke ew wê maskeya deyne û wan lepka jî deyne. Teb'an di helatê wextê ku mişfê de be ewa cilên wan ê cil û belkê wan xas hene wana. Bi nisbê ji însanê adî re yanî ne gelkî derûrî lakin gi deynî jî wek dibe yanî xwe parêz bike ji vî mewdûî baş e ne xerab e. Leno îhtîmal heye însanek bibêne jî pêşiya wî bikuxe meselen ana mewdûê veyrûs û hewa re ev jî îşkalek heye. Yanî digotin veyrûs meselen weznê cuzeyî 200 heta 400 nanogram e sê çar saeta tenê dimîne di hewa de. Lakin aka dîrasat hene dibêjin mimkun e heşt saetan bîne. Fe di vir de ez dibêjim mask fêdeyê heye û teb'an terîqa maskî me got ew cê wilo ew cê wilo ê qalin bi nexweşê wê deyne ew te nas kir ê însanê adî kare ê qalinê ji derve deyne. Teb'an çi nexweşê ku hebe wê deyne baştir e. Ku nexweşek wek ake me qal kir nexweşek zekemî bi li malê bi hebe yufedil ku wê deyne baştir e û fêda wê heye bes terîqak ilmî mezbût deyne û Baş e yanî wek ez bêjim tiştekî tenduristî ye. Baş e. Doktor Abdixanî niha meselen tu li Rojavayê Kurdistanê yî. Divê xelkê me tedbîrên çawa bistîne? Ji ber ku baş e heta niha ew vîros derbasî Rojavayê Kurdistanê nebûye. Hêvî dikim hîç derbas nebe. Lê tu zanî yanî vîros e, sînoran nas nake, dikare derbas bibe. Tedbîran divê çawa bistînin xelkê me li Rojavayê Kurdistanê? Dibîra a mezbûtî gi yek bê gelkî fêde bike gi ji mala xwe dernekeve vê fetrê. Bi îtîbar wek me got bi îtîbar heta ena jî ti halet wek te got li Cezîrê xuya nekirine. Fe madem xuya nekirine ana îca wacibê me re gi me re nehêle derbasbûna vî wek bê ev kesê gi nexweş derbasî bibe. Ev baş qey. Wekî dê ba îca her yekê di iltîzamê di mala xwe de bike evaya ji gişî muhimtir e yanî. Wek yekî dibêje xwe têxe hepsê de yanî çawa bijî evaya ji gişî muhimtir e. Fe wexta wilo bê pêkkirin giş iltîzamê bikin gelekî gelekî dor ew heye. Xasten veyrûs yanî ana em bêjin gotine 14 roja isbûa ewil yanî dikare bêje Hî ku nexweşî derneketine. Isbûa didwa dibe îca merhela întîşar bibe, derkeve. Yanî ev isbûa didwa gelkî gelkî muhim e gi yek ji mala xwe dernekeve, gi yek nere heta yanî cem cîranê xwe nere, cem ehlê xwe nere, cem keskî nere. Yanî gayet jê gi no wek bê ev ev silsila hanê qut bibe yanî cîkê hebe qut bibe. Yekî nexweş be wê cem wî tenê derkeve xuya bike. Bîne wextê yekî nexweş bê bigere mumkun e bineqilîne gelek xelka. Fe tedbîr gerek ev be û xelkê yanî ehemiyetê gelkî gelkî bidinê. Ne yanî em nabê bera bitirsin di dereca gelkî û bes divê yanî henek di vê meseleyê tune ne yanî heta ana jî hinek yanî keenû ne ne ceddî ne di vê meseleyê de yanî wek pê yanî xwedê neke heger Întîşar bû û bela bû, mumkun e ji bin seyterê derkeve yanî gelek dewlet yanî wek va Îtalya evana yanî yeqîn nedikirin ku wilo cem wan çêbibe ji bin seyterê derket. Fe cem me xasen îmkaniyatê me mehdûd in yanî Xwedê neke tişkî wilo. Fe ma cem me îlaca wê parastin, parastin, parastin. Xelk eltîzamê vê yekê dike diktor? Î. Xelkê me li Rojavayê Kurdistanê yanî bi cidiyeta wê yekê hîn hesiyaye, iltîzamê dike, ji mal dernakeve, dernakeve derve. Tu zanim yanî danûstandin û çûn û hatinê nake, cidî girtiye. Heta derecakê yanî ev taban ji dişemê dest pê kiriye ev çîka ticwalê em karin bê Yanî baş zêdî şêstî heftê îltîzam pê kirine û îro bi zat min nerî ke eno ji wa hersê çar rojê çû bêtir wilo îltîzam hebû yanî. Û ev dora îca îlam û we'yî û tezqîf yanî evaya jî gelkî dora xwe dilîzê divê tirs hebe yanî em nabên wela îstihtar hebe. Fe îltîzamek heye û ez dibêjim ro bi ro bêtir îltîzam zêde dibe çima ino bi îtîbar hîn tişkî wilo xuya nekiriye. Her yekî yanî ana hinek Yanî heta berî vê nexweşî yekî kabûkî lê şand diktor gelo ne ew nexweşî hene heta bi nav jî nekir. Divê tirs hebe û divê îltîzam hebe û çi qesî yek malka xwe bimîne tevger tune be gelkî gelkî ana vê fetrê dora wê heye. Yanî ev îlaca vê nexweşiyê ye ku yek ji mala xwe dernekeve. Dermanê niha ku ji vê vîrosê re ye Diktor Ebdulxenî dibêje ji mala xwe dernekevin, neçin neyên, di mala xwe de bimînin, Hinekî bira tehemula we hebe, sebra we hebe, dinya xerab nabe hûn 14 rojan, 15 rojan heta mehekê jî di mal de man. Ne tî dimînin, ne jî birçî dimînin. Doktor Emran dixwazim vê pirsê bikim. Îhtîmal heye. Meselen hinek nexweşî çêbûn di dema xwe de neman lê êdî bûne nexweşiyên salane. Yan jî nexweşiyên daîmî. Meselen Krebs e, seretan heye, AIDS heye, Ebola heye. Gelek nexweşiyên din hene Doktor Îmran ji te dipirsim. Dibe ku ev korona jî bibe nexweşiyeke deng nayê? Deng deng baş bidin Doktor Îmran Hemdî. Doktor Diktor. Min xwest bizanibim. Hinek nexweşî hebûn bi salan berî niha bi sedsalan êdî bûne nexweşiyên kronîk yanî dikarim bibêjim nexweşiyên salane derdikevin. Meselen grîp e, ev hema ye, ev îbola ye, ev çi zanim yanî zekem e, grîp e, seretan e, AIDS e, gelek nexweşî hene. Zerik e, Gelek nexweşiyên bi vî rengî hene. Îhtîmal heye ev nexweşî jî bibe nexweşiyek ku salane çêbibe, salane xwe dubare bike. Weke hinek nexweşiyên ku niha em dibînin. Baş e. Ev nexweşiyê vîrûsata nexweşînê acute in. Yanî nexweşîn wextekî katekî wan ê zemenî ye. Îhtîmalê ev nexweşî di nav elemê de bela bibe, el-exleb wek anka SARS. Lakin mumkun e vîrûsaya mînî carne jî wextê ku vîrûs bi sala namîne yanî meselen 10 15 20 sane lakin ev vîrûsaya ku me got mişkila vîrûsa te îmkaniya tefrata a guhertinê di wan zincîra wan î RNA çêdibe fe ev vîrûsatana tirsa me jê ew ê gi mutation di wan çêbibe vîrûsatin xurtir bibin ev tirs bibe ev vîrûsana bi şekil am çi qêsî di nav elemê de bela dibin û çi qêsî wextê gi xurt bi û bi hêz bi tirsa me ji guharandinê yî û evaya jî dibi cewabek eno çima vakzîn wan wilo jêr zehmet e eno vakzîna ku em ji vî vîrûsî re bibînin îhtîmal sala bê ev vakzîn fêde nake fe vakzîn îbara ji newekî cînat mueyen re yê ji vîrûsata re yê kişika vîrûsata nake ana ew xitwa gi vîrûs a li Amerîka çêkirin mRNA 12763 Ew ew wek kirin vakzîn ewaya ewê xwe 45 heb xwe bexşe kirin û ew efreta ku derxistin ser televîzyonê wextê reîsê Emerîkî qal kir ewaya ken wek ez karim bêjim yanî dikare bêje şoreşeke di zanistî de û di çawa dike ewaya ewaya dihêlê cîhazê menaî ê bergirî di însan de têkev halakê muheyye be yanî kîjan veyrûs bê wî veyrûsî vegerîne. Feydan aka ulûm û zanist dikare wek şoreşekê tê de heye, eno em luqahatna vakzîna çêkin ne ji bo veyrûsekê tenê leno veyrûsat wê pir bin û mîtunêşên wan pir in. SARS heye û MERS heye û SARS ava Covid heye. Feydan îhtîmal xurt heye ge ev vakzîn em bidin kesana ji bo ge wek cihazî wî immunity xurt bike ge çi veyrûs hebe Ew vîrûsaya vegere. Leno mişkila ki dikarî bêjî cîhanî de yî û hemû ulema tê dişixulin û ez bêjim inşallah nabe tiştekî Nabe. Lê vê dixwazim bizanibim. Pirsek min meraqa pirsekê kir dixwazim ji Doktor Hikmet pirs bikim. Îhtîmal heye doktor ev nexweşî di dema pêş de bibe nexweşiyeke wîrasî weke seretanê meselen? Ez wê texmîn nakim bibe. Çunkî ew ê vîrus wîrasî tiştê wana ew îspat nebûne. Gehwa yanî bibên korona çunkî ev ne ne ew bûye. Yanî canê di ne bêlî bû û ne aşkere bû. Bes bilmisteqbel heva yekê wekî yanî nexweşîka wekî seretan ew bibe vê texmîn nakim nayê. Baş ez pirseke din ji te bikim. Tu di wê qenaetê de yî Doktor Hikmet. Fermo. Bi rastî ev vîrus hatibe çêkirin ji meselen navendeke biyolojîk ji muxteber ji laboratorên biyolojîk hatin derkevin pirsa temaşevanekî me ye dibêje çima hûn nafikirin ku ev vîrus çêkirî be? Yanî navendeke biyolojîk Kekê min li derî îşaeya hone derketin. Kek Ev meselen meselen îhtîmala vê yekê jî tune. mezin derketin. Kes wê nizane bes wekî va îşaeyê derketinî seftah gotin Amerîka çê kiriye manê iqtisadê Çîna. Li paşê îşae li derê Ewropê derket got Fransa ew muxteberata xwe ew kirine manê li Ewropa xwe bi ser giya xe. Her nik şor kirin bes tiştî hene ez texmîn nakim nayê. Texmînakî Doktor Ebdilxenî Rojavayê Kurdistanê teknîka baş heye ji bo ku kesekî kontrol bike, test bike ku ev vîrus pê re heye yan na? Yanî ti cîhazên pêşketî, teknolojiya, tîqeniya pêşketî li wê derê li cema peyda dibe? Wallah heta ana hîn ti ev teban ev tehlîl hene ev em jê dibê PCR eva ya a gelkî muhim e ev heta ana nehatî ala esas yanî va her du roja yanî tehmîn bikin û ji nexweşa çêkin bes heta ana teşxîs dikare bêje ser erada yê û ser muraqebê yê û ser ev fuhûsên rotînî ne yanî ne xas bi korona bes ê taybetî ji bo korona hîn heta ana ne eminî ne li li heremê me yanî. Belê nexweşxaneyê diktor, nexweşxaneyên Rojava îmkanên wan jî zeîf in, lawaz in, qels in yanî? Walla îmkaniyat berê dizanim bunya tehtî ceme mehdûd e yanî. Ana teban îstîdadat hene yanî wek bê firiqê çîk çêkirine ê evê wek dibê ê îsafê yanî eye teban çar ana nemre telefona hene bela bûne yek karib wek bê eradên tiştik hebe nehewcî ew here misteşfê ew here derkê nefsa vê ferîqa îsafê ew ê herin cem wê binerin. Kag eradê wî na misen sivik bin, tiştik bi, telîmata li malê bidinê û wek bê wê ezil bibe li malê. Û wexta tişkî dibe, giran bibe, îca mumkin e henê nîqatê îca ê ezil dikeve merhela ezil de. Li wir jî fuhûsatna jêr çêdikin. Di nexweşxane ana wek bê hazir kirine li Dirbêsiyê yek û li Amûdê yek e. Bes heta ne ti haletê wilo mujtebe çênebûnî yanî neketine wan de. Doktor Emran dixwazim vê bizanibim. Piranî yanî nêzikî ne şaş bim nêzikî 200,000 belkî vîros di heywana de têne dîtin. Heywanê herî xeter ku dikare vîrosa herî xeter peyda bike Barçêmik bû bi rastî eva ku niha li Wuhan ya Sînê derket ku nifûsa wî bajarî nêzîkî 11 milyon kes in. Perçemok dibêjin. Ê. Wek me got korona bi îtîbar yanî naskirina wî ew xwe vîrûsatê ê ku neqeba însan û heywan çî dibin. Dibêjin ela eno ekter şî barçemok bi vê nexweşiyê vîrûsat ê wan in. Lakin barçemok yebdû bi şekil mubaşir naneqilî însan. Giyan merhelakê ewan nav hev de heywanat giyan heywanatê behrî û heywanatê din neqilandin. Bes wextê ku ew neqil çêbibe wek me got heqî newek mutation guhertin di şifrayî werasî çêbibe heta ku bibe ji însan re. Ana ev aya jî mumkin e sualek terh bike. Gelek jê pirs dikin ji bo meselen heywanata. Mesela gelek hene Doktor Emran, gelek hene heywanan xwedî dikin. Gelek hene heywanan xwedî dikin. Mesela li cem li Kurdistanê ev li Kurdistanê mesela çi jê re dibêjin bi erebî em ez bêjim baxçê heywanan ajelan hedîqet heywanat. Mesela li welatên Ewropa rojane bi milyonan xelk diçin wan baxçeyan ziyaret dikin. Bi hezaran şiklê heywanan di wan baxçeyan de hene. Rast. Baş e, heywanê herî xeter ku yek jê bitirse ku vîrus jê çêdibe çi heywan in? Hema meselen yek du ku bêtir li cem kurdan peyda dibin ew heywan. Gelkî deng nayê. Zane ev bi nisbê ji heywanê ê dora însan re a herî baştirîn mera wan veqetîne û karantîn bike baştir e. Yani û îhtîmala vê nexweşiyê bineqile heywan ware de. Teb'an dîraset tiştekî mueyen tune yî bes dibêjin li Sîn dîrasak hebû heywanek ev ê ê me ê malê bît jêr dibêjin dibêjin pêket lakin edadê ihsaiyate kêm bin. Lakin neqila Vê nexweşiyê ji însan heta heywan, ew heywan li malê pê bikeve û bineqil însan, ev îhtîmal warid e, bi îtîbar me got veyrûs xerîb e, a herî baştirîn mere heywanata veqetîne û mere agdarê wan bi çêtir e. Baş e, îhtîmal tune ye ku ji însanan jî vîrûs neqlê heywanan bibe, derbasî nav derbasî heywanan bibe? احتمال heye. Ev ihtimalaya mewcûd e. Bi nisbê ji korona re mewcûd e vaya. Ha, yanî ne tenê ji însan neqlî însan dibe, dikare ji heywan neqlî însan bibe û ji hey, ji însan jî neqlî heywan bibe. İhtimal, ihtimal a ev veyrusa bi îtîbar me got veyrusekî taze ye û em gelekî naskirina me gelekî ser tune ye bê çi bi terîqê evaya îhtîmal bineqile heywan warid e we ji bo vîna em ê ekdarê heywana bikin heywan dûrî însan bi çêtir in û ev pirsaya gelekî ji me dikin hinek hin dibê hinek heywan ciwan mal belişî wilo siz dibin nexweş dikevin wed'ê wan te'ban in îhtîmal pê bikevin Fe heta ji mere bê heywan dûrî mere bin çêtir e. Îhtîmala neqila însan bineqila heywan warid e vaye. Aha. Doktor Hikmet tu zanî meselen gelek dibînim di çi di medyaya Ewropî de çi jî di medyaya Rojavayî de dibêjin bi zanebûn nizanim çiqas rast e bi zanebûn der çêkirina vî dermanî bi derengî dixînin. Ji ber munafeseya konkurensa di navbera welatan de, mesela di navbera Almanya û Amerîka de, di navbera Amerîka û Çînê de, di navbera Amerîka û Rûsya de, te dît meselen mişkilek cidî di navbera Amerîka û Almanya de derket. Almanya wezîrê Almanyayê derve got kesek nikare me bikire. Dema ku Donald Trump xwest hinek alimên vîrosan yan jî ê biyolojî yên Alman bibe cem xwe ji bo ku li Amerîka derman peyda bikin. Ev munafeseye di navbera wan welatan de hîşt ku derxistina vî dermanî bi derengî keve? Ew îhtîmala pir e yekekê min, ew rast e. Ew fîrma Roj, ew fîrma ku tewre meşhûr di alemê de, jiyanê de, ew merkezê wê li Swîsra ye. Bes fir'î wan e Almanya û bi ewê va ewê li bi Amerîka re berî gî ew çêbûn yanî em bibên munaqeşe çêbûn. Belê. Amerîka dixwaze tişkî gî ji xwe yanî hew ewê bibe lîsens bibe bi navî ewê şirketê Amerîka peyda bike. Ê Alman li vî şeyê qebûl nekir ne mimkûn e çimkî ew şirket di vir de di vir de ye. Li mabênê heva wekî em bibîn dewleta iqtisadî yanî herbika vîrus bi êkê bi herbika iqtisadî dixwazin biftilînin. Maalesef dewleta yanî ew di pêş de çûnî lê tê ginde bes pere ne. Bi milyara heta niha ku bixwestane konîn ev re'yê min niha. Bi milyara pera didine sîleha. Rakêta forcing dikin. Sîlehka gi bi mesela bibîn rakêt gi bi 100 kîlometr herese nak bûye 10,000 kîlometr, 15,000 kîlometr. Forşongê xwe li vî dikin xir îlaca nakin. Çünkü baş e mesela li Almanya, Almanya intizanî di nahiyet xwe di sahada li vir tim iqtisad heye. Belê. Doktor Hikmet li Ewropê gî weye. Ema li nahiyê sîlaha de para qezemiş bikin, iqtisadê xwe pere zêde bibin, wî tunî em wan teqîb dikin li nahiyê sihiyê de. Doktor Hikmet ez ê biçim cem doktor îlaç çêkiribûna. Belê. Ez ê biçim cem doktor Abdulxenî. Doktor meselen mez yek ji mezintirîn şîrketên dermanan Fabrîqeyên dermanan Bayer e li Almanyayê gel hemû dinyayê dermanê wê heye. Yanî tu dibêjî ji ber wê munafesê a şîrketên Almanî yan jî yên Amerîkî, Brîtanî ev derman peyda nekirin. Bi rastî nikarin vîrosek vê vîrosê bi peydakirina dermanan tune bikin? Şirkatê derman e yanî. Belê. Yan jî doktor ma pirsa min xuya baş negihîşt. Meselen ji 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 navend ji şerîketeke çêkirina dermanan re çiqas lazim e ji bo ku dermanekî antîvîros peyda bike? Belê. Çend roj, çend meh jê re lazim in? Wala ana me got luqah yanî gotin ev vaksîn luqah ew jêr divê yanî bi meha yê nekêmî şeş heft meha ew heta salkê ew peyda bes derman heta ne nexuyayî çiqe jêr divê yanî mumkun e ev nexweşî here jî û derman jêr nebînin yanî fe dermanê veyrûsata berê ev ê îstîmal kirin di wexta ev sars de û di wexta A Middle East a MERS îstîmal kirin dermanên hene yanî vê veyrûsata bes ne newî ne ji korona. Fe tu wextkî muhedded tune yî gin wela wê filan rojê filan mehê wê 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 derman kî bes ekîd dewlet giş wek dibêje sewan herekê li halê xwe sewan ev wek bê merakizê ebhasê ilmî ekîd Tê dixebitin xasten şerîkatê dermana yanî gelkî ev ji îhtîmamatê wan e gi dermankî jêr bibînin. Bes nexuyayî midetik in wilo filan mehê filan rojê ne. Bes ser luqahê yanî teqrîben gotine ino xîlala şeş meha heta salkê mumkin e luqah çêkin. Baş e. Doktor Emran te got berîna ku vê vîrosa korona Tiştekî nû çêkir. Meselen her roj rojê ez dibînim hinek kes hene belkî rojê carekî destê xwe nedişûştin niha rojê nedeh caran destê xwe dişon. Êdî gelekî tirsane yanî tirsiyane vê vîrosê ku tenê bi mîkrosop dikare were dîtin hemû dinya tirsandiye. Dikare bibe yanî ev vîrosa korona dikare di dema pêş de kultureke paqijiyê jî li hemû dinyayê çêbike? Deng xuşik nehat min. Ka te got çi birayê Dengê min ne doktor xwe dengê min gelekî bilind e yanî dengê min dengê min mesela hevalê min e televîzyonê jî dengê deng nayê min. Di dema exbaran de jî dengê min ew dengê hevalê min ê teknîkê dengê doktor Emran hinekî bilind yani dengê min bilind bikin bi deng baş biçe. Doktor min xwest bizanibim mesela em îro dibînin paqijî ye, destşûştin e, teqîmkirin e, Edî xelk destan nade hev, bikaranîna maske ye, lepik in. Edî dûrî hev disekinin. Meselen Almanya qerarek derxistî nabe ji du kesan zêdetir bi hev re bimeşin. Divê di navbera kesekî û kesekî de jî metre nîvek, du metre bin. Yanî kultureke gelekî ecîb û xerîb li hemû dinyayê çêkir. Serok dewlet, melîk, melîke, prens, prenses yanî bû tiştekî gelekî erîb ecêb li hemû dinyayê. Dibe ku ev dema pêş de jî bibe kulturek, tradisyonek di nava însanan de. Rast e. Baş, saeta te xweş. Evaya ev rênmayî ez bêjim yanî wek dikare wek şoreşekê wê di zanistî de bigire û zanistî jî dikare bêje di tenduristî de jî û di halê civakî de jî. Yanî em wek aka dikare bêje em pêşiya demekê ne wek dikare bêje wek şoreşekê bibe di van Çûn û hatinê nav nefera de, nav kesa de û ew meselen ew paqijkirina zêde, ew silavê bi desta, ew malçêkirin, ew ewana ez bêjim wê gelekî wê tesîrek wê pozîtîf hebe di vî mewdûê civakî de û wek me got şoreşek di vî mewdûî de evana wê gelekî wê tesîra xwe bihêlin. Û evana gelekî fêda wê hene, ez bêjim ewana îro ro ew çaresera esasî ye ji bo vê korona vîrusê Covid 19 û û teb'an teteweratin gelekî wê di ilmê zanistî çêbit di vîrusata de îhtîmal em vîrusa dîrasetê vîrusa bêtir kwîr bin, bêtir em nas bikin. Feavaya tiştekî ez dibêjim wê tiştekî îcabî bijî. Ji xeynî eno mewdûê negatîv heqêsê alem hatin kuştin, heqêsî tirs çêbû, lakin tiştekî pozîtîv jî heye ez dibêjim alem û hedaret wê pêş keve înşallah. Erê. Doktor Hîkmet, min xwest vê zanibim. Meselen Doktor Ebdulxenî ji min re behsa wê yekê kir divê çawa tedbîrên xwe bistînin li yan jî çawa tedbîrên xwe distînin li Rojavayê Kurdistanê. Alman çawa tedbîrên xwe distînin doktor? Alman berîgî xwe diparêzin. Çawa? Wekî me gotî siftehê de her îxtîlat bi. Bes bi aîlê xwe re ne. Merî xerîb ji hev ata nîzîkî hev nabin û her du merê bi hev re kanin li çarşî bimeşin û xwardin bergî muntezem dixwin. Av şuştin wek û hewldayîna giya wekî tetbîq dibe. Rojê yek gerek çend lîtir av vexwe Doktor Hikmet? Xerîzbûn yanî eleqe eleqe bi hev re tune be. Eleqe bi ecnebî re tune be. Doktor Hikmet. Bi merî yabanî re tune be. Doktor Hikmet, meselen rojê gereke çiqas av vexwe yek? Vexwardinê lê şuştin. Vexwarin. Ava vexwarinê. Vücudê vücudê insan du litir nîv eva qel jî gereke di vücud keve. Du litir nîv Yani du du heta du litir nîv gereke merov wayî vexe. Vücudê insan bi avê heye. Du litir nîv. Erê. Eva gura tabi gura ew cismî wî yani ya qelaw bû se hinekî zêde be yek zarok bû yekê kêm bibe. Zeîf bû yekê kêm be. Gura yani bes bil adeten ji du litir heta du litir nîv eva vücud eva şert e. Alman tedbîrên xwe bi vî awayî distîne. Ji xwe berê Doktor berê tebîeta û şiştin jî tedbîrê şiştinê jî heva pir muhim e. Ji xwe tebîeta Alman eslen ji bo Almanan hinekî ew bû. Ji xwe tebîeta Almanan e. Cîran cîran e. Meselen ew ez nodî de li Almanê bûm. Heta ez hatime Kurdistanê jî min cîranê xwe navê wî nas nedikir. Tenê te di posta de nas dikir. Navê wî ji dema li ser post Li ser qutiyê postê te nas dikir ê berîdê. Rast e. Wekî kes kesî nas nake. Kes bi zor 20 salan cîranê hev in tenê li kolanê hev dibînin ji dûr ve. Li vir îxtîlat tune. Guten Tag, guten Tag. Yanî ji bo Almanan tedbîreke baş e û berê hazir e jî. Ew heyat îçtîmaî heyat îçtîmaî Ewropê ne bes Almanya Ewropê gî weye. Heyat îçtîmaî li vê derê ne wekî cem heye. Ême aîle gî dibe yek. Yek nexweş bi mesela tên cem hev. Li vê derê li Weihnachtnê û li Osternê û li serî salê îşte gî hevdê hew ziyaret bikin se. Ekseriyet bi telefon hev ne bavleyîn dikin. Yani axiftinê vana gî bi telefon yani ew îxtîlate tune wekî cem ne îçtîmaî cem ev tunakî dine. Li cem e jî gî ne îçtîmaî hane bû milet gî pir nîzîkî hev bû se cem hîn ecnebî li vê derê texmîn dikim hesa tune ye. Bes vayê li Almanya ez texmîn dikim ji vana ekseriyet jî em ecnebî ne di vê ketinê yanî. Doktor Abdulxanî li cem me li cem me li Kurdistanê. Erê me doktor meselen tu zanî ez jî nêzîkî 20 salî li Almanya mam bi rastî jî tu yanî kur salê carekê bavê dibîne yan jî diya xwe dibîne yan jî hevalê xwe dibîne ew eleqetên îctîmaî pêwendiyên civakî yên sosyal li Ewropa gelekî gelekî lawaz in û zêde hev nabînin û ne germ in û ne weke meselen Îtalî weke cem me Kurdistanê ne. Îtalî tu li yek restorantê Îtalî li dinyayê nabînî ku ne famîle be, ne malbat be. Hemû di nava hev de ne. Li Kurdistanê cem me Doktor Ebdulxenî bêtir xelk ser hev de diçin û tên. Ev ê wan neêşîne yanî li gor texmîna te çiqasî dikarin tehemula vê yekê bikin? Walla wek te got yanî tişkî zehmetbûn pêr heye gelek zehmetbûn tê de ye û lizalik ji ber wilo em çima em dibê va heta na jî çend roj ser çûn yanî dikarin bê 60 heftê teqe yanî îltîzam pê kirin û êdî hîn pê nekirin çima yanî nedîtine tişkî wilo ev adat û teqalîdê gehene yanî çênabe hinik hene yanî yewmî divê hevdû bibînî yewmî divê herin cem hev. Heta ev ê ana nema bi tevger pişkî ew em bêjin sekinî di sûka mûka de îca me wek bê mulahezak didî tedî devê derya devê hewşa sêçar mal hev dicivin yanî weke enu hûn û divê nemeşin na heta ev jî yanî tehda wê heye. Fe pişkî zehmetbûn têd heye bes wexta tişkî xeterî hebe gerek mere vê zehmetiyê tehmûl bike Yanî wîqayet ji me re re jî û ji cîranê me re re jî û ji merivê me re re jî û ji ê dora me re re jî û ji gişa re jî. Û tişkî mueqet e yanî ne wek bê heta hetayê. Fe yanî zehmetbûn tê de heye bes îca wek bê miqabilî wê ciyan heye û heyat heye piştî wê heye yanî. Û înşallah wê derbas be û wek beriyana we got jî belkî ev Seqafetik nih çê bibe ji paqijtinê re, ji adata re, yanî ev adatê meselen. Yanî yek tê biçiwa meselen ezakê yanî belkî 400 500 hebî wê yekî maçî kin. Rast û e. giş dewsa hevdû yanî ev bûbû wek belkî ana yanî va ana ev çend ro em di ber hevdûr dirin silava me em destê xwe hema wilo dikin nagînin hev. Ew jî Wilo tiştekî xwe tewînin û xelas dibê temam. Ew jî ew jî dibê temam û tiştekî ê dijî dibê temam û ê tiştekî wan. gelekî baş e Doktor Ebdulxenî yanî ji dûr ve silavê li hev didin Belê. kes newêrê nêzikî Belê. nêzikî kesekî bibe. Bi rastî jî berê mesela te tiştek anî bîra min berê qedehek Ebeden. av Doktor Hikmet Doktor Îmran li cem we jî ev tişt hene. Em her yek ji mentiqeyekê ne temaşevanê nêjin. Meselen Doktor Belê, belê, Hikmet gişa jê vedixwar. ji Efrînê ye, Doktor Îmran û Doktor Ebdulxenî ji herêma Cizîrê ne. Çiyayê Meselen Kurmînc me bê Efrîn kekê min bê Çiyayê Kurmînc. Çiyayê Kurmênc ser çavê min, ser çavê min. Çiyayê Kurmênc, Çiyayê Kurmênc ser Çavê te çavê sax min be, Doktor. çavê te sax be. Çiyayê Kurmênc. Efrîn û Çiyayê Kurmênc di dilê di dilê me de ye. Bira Efrînî vê yekê baş bizanib di dilê her Kurdekî de ye. Li cem min her demê dibêjim Doktor Hikmet, li cem min Kurdistan yek welat e, Kurd yek milet in û nêzik be dereng be Kurdistan dibe welatekî serbixwe yanî ev ya şubheya kesekî tê tune. Doktor meselen berê li Kurdistanê li Kurdistanê di yek qedehê de 20 kesan av vedixwarin. Qedeha qehwa te'l hebû tê bîra we. Meselen tu jê dikirin didane wî, wî vedixwar, careke din dixistî yê din vedixwar. Car 20 kesan, 30 kesî, belkî 100 kesî jî di di fîncaneke qehwê de qehwe vedixwar û yanî qet ne xema wan bû nexweşî vîrus. Doktor Îmran dixwazim Û êda digirt, êda digirt ewilî wî jê vedixwar dora didayê di. Belê wî jê vedixwar piştre didalê yê din. Meselen di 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 bin konekî de eger sed kes heba, sed kesî bi wê fîncana qehwê di eynî fîncana di yek fîncana qehwê de qehwe vedixwar. Qehwa te'l dibêjin. Murre jê re dibêjin ne li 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 Sûriyê bi erebî. Doktor Îmran, ilim Navendên ilmî, zanistî yên biyolojîk negihîştine wê astê ku bizanibin di demeke nêzîk de dibe ku vîroseke filan navî çêbibe. Meselen ev korona kov yanî korona berê heye lê covid fîa covid 19 ji nişkê ve çêbû. Yanî ew kesên di warê biyolojîk de kar dikin nikanin bigihîn wê wê asta zanistî ku bizanibin dibe ku di dema pêş de ji filan heywanî ev vîros çêbibe ji ber ji bo wê yekê jî xelk xwe ji wê heywanî bi dûr xîne. Rast e. Suala te baş e. Birayê Dilbixwîn, wek me got veyrûsat îmkaniya eno tefrat wek mutation di wan çêbibe, guhertinek di wan çêbibe fî ey lehza çêdibin. Xaseten wextê gelkî bela dibin û bihêz bin di nav alemê de ev tirs e. Eno xaseten wextê ku mabeynê însan û heywan ev nexweşî çêbibin îhtîmala mutation çêbibin. Ema îlim Biyolojî, biyolojiya jê bijin molekular biyolojiya diraseta van ilmil virolojî dikin û ema teweqeat en wela veyrûsek derkeve û berî derkeve wî bigirin wî bêşîn eva tune yî. Welakin ilim dikarî bêjî rok me got şoreşek zanistî heye em dixwazin ge aka haliyen ser dermana îxtîbaratî çêdibin çareser hene ku cîhazê menaî Ê bergirî însan wî cîhazî xurt bikin ge ew veyrûs bibe. Anka wek ev veyrûsa eva hanta eva derket eva îro çend roj qala yê kirin eva hanta veyrûs hanta ew jî veyrûsekî ji mişka digê însan. Lakin evaya ev veyrûsê nuh em ê pişkî qala yê bikin welew pişkî derfetê bidimê evaya bi xwe ev mişk pê neketine welakin mufrezatî wî destavayê wan wextê ku bigê însan însan pê dixe û ev nexweşî berê mewcûd bû. Di herba Kurdiyê de sala 1944 mewcûd bû. Dibêjin çend halatin sîn çêbûn ik bêmirin. Lakin inşallah bi nexweşî nagê me. Bi îtîbar enû tenaqul mabeynî însan, vegirtin neqeba însan û ma însan tune ev nexweşiya hanê. Febera dibêjin miletê me jê metirsê û evaya nexweşîk berê hebû. Welakin em karin bêjin ilmê virolojî inşallah wê çaresera bibîne ji bo cîhazê menaî însan xurt bikin ge ew nexweşî bi nexweşîn din bijî ge karibin çareser bikin inşallah û ê me baweriya me gelekî bi ilm û zanistî tê û evaya wek şoreşekê li pêşiya me inşallah wê gelekî baş bi di rojê pêşî de inşallah. Doktor gelekî spas ku hûn bi min re bûn. Her sê doktor. Dizanim hûn gelekî westandin du saetan rûnin ser kursiyê û du saetan biaxifin û terkîz bikin û bersiva pirsan bidin ne tiştekî rehet e. Gelekî spas ku we bersiva pirsê xelkê da bi rastî dikarim bibêjim. Bi serê xwe ev semînereke enstîtuyeke zanistî bû di derbarê vîrosa korona de me bersiva bi sedan pirsan da çi bêjim yanî êdî mala we ava bawer dikim weke we ku ev vîros ev korona dikare dema pêş de kulturekê jî çêbike kultura paqijî kultura êdî yanî bêhtir nêzîkî hev nebin bêhtir hayê we ji paqijî hebe tiştekî baş e. Çi bêjim spas ji bo we temaşevanên hêja ku hûn di van du saetan de bi me re bûn çi li ser pêşiya ekranên televîzyona Rûdawê çi jî di sosyal medya Rûdawê de hezaran ji hemû derê li me temaşe kirin. Bawer dikim, hêvî dikim ku di van du saetan de me dikaribû bersiva pirsên we bidin. Edî her tişt li pêşiya çavên we eşkere bû, qîmeta xwe baş bizanibin, xwe ji vê vîrosê baş biparêzin, agahaya we ji we hebe, hûn ji her tiştî bi qîmettir û mezintir in. Doktor, doktoran careke din hersê doktoran ji me re derxîne derêner bînim. Doktor, doktor Hikmet Şikak Axa ji Almanya mîvanê min bû, doktor Umran Hemdî ji vê derê ji Hewlêrê û Doktor Ebdixenî Silêman ji Qamişlo mîvanê min bûn, hûn jî mîvanê min bûn li her dera dinyayê. Spas we temaşe kir û heta dîbeyteke din her di xweşiyê de bin.